Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs Refîn, Dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Mamostakî gelekî hêja, zêdeyî 80 salî jî belem mirov dikane bêje ji çara sisiyê para jiyana xwe da xebat û xizmetê, da edebiyatê, da ristevaniyê, da huner. Huner şên kir. Hey ku pir kes nanasi, ji ber ku mirovekî nûjendar e. Mirovekî dikane bêje di ziman û edebiyata Kurdî de modernîzmek ava kirî, nûjeniyak ava kirî. Belê, mamostayê hêja ji Kamişloka xudan huner, xudan çand, xudan welatperwerî, Mamosta Mihemedê Seyîd Husên beriya çend roja wî ji ber vê nexweşiyê dilovan bû. Mixabin şev û rojê wî her bi xebat û xizmetê dimeşiyan. Bawer bikin guh nedida êşa, nedida nexweşiya, her derdê wî binivisanda. Şevçiraxên çarmedor bilek çi pirtûk nivisandin, dibînin? Nêzî tava mirinê Mihemedê Seyîd Husên bixwînin. Gelek tiştê delal, nûjen, baş, fîlozofyak zimanî tê de hî baweriya we hebe. Zimanê navedar, kevneşop, cîwar, helkeft û têkoşiyar. Dibînin? Ha ve vî mamostayê hêja nivisandiyê. Payîzxêra hêsiran. Helbest e. Dibînin? Dengvedana rasteqînê. Hîn çend û çend binasin vî nivîskarê hêja, binasin mirovên xebat û xizmet bi tevaya jiyana xwe temenê xwe dane, em binasin. Ha bi vana em dikane çanda xwe, hunerê xwe û rengîniya welatperweriya xwe bêtir pêş xin. Wisa ye. Serê malbata wî sax bi destpêkê de û ser navê hemû malbatê hevalê min î hêja birayê min î ezîz Reşîd. Reşîd Seyîd Husên. Silavên germ bo we û malbata we, serê gelê me sax bi. Mamosta Mihemedê Seyîd Husên mamostakî gelê Kurd bû. Ji bo Kurd û Kurdistanê xizmet kirî, mala wî ava, destî wî xweş, cê wî bihişt bi. Ew ê bi va berheman. Bi va huneran ew ê bimîne, ew ê bimîne. Serê gelê me sax be. Min jî jê gelekî hez dikir û ji wê malbatê jî gelekî hez dikim ku bi rastî xizmetê didin miletê xwe bi her hawî. Nîvê jiyana wan ji bo xizmeta welat û milet e. Nîvî kêmî nîvî ji xwe re dikin. Destê wan xweş. Mala we ava. Serê we sax be. Ji bo memosteyê me hêja nayê te ji bîr kirin. Em ê bîranîna wî bînin ziman. Bimîn di xweşiyê de. Temaşevanên hêja êvar baş, rojek xweş ji bo we teva hemî kesên ku me dişopînin îşev. Bê guman xelekek taybet e, xelekek derbarê zimanê kurdî ye ji ber îro 21ê meha didwa sibatê roja zimanê dayikê li hemî cîhanê, di hemî navnet welatên navnetewî. Dîroka vê ez ê hinekî bi kurtî biaxivim. Bêguman ev xelek ser Peyv TV yê, xelek kenala ya me ya Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê an jî li Kurdistana Rojava. Em vê xelekê li dar dixin û sê mêvanên min ên ezîz giranbuha îşev wê bi me re bin. Em ê li ser zimanê Kurdî ser zimanê xwe, zimanê dayika xwe em ê biaxivin û wek nemûne jî nivîskarikî me yî nemir berî çend roja dilovaniya Xwedê kir û canê xwe spart banê girdûn Mihemed Seyîd Hisên em ê li ser jiyana wî jî hinekî rawestin û li ser berhemên wî. Lê belê berî ku ez mêvanê xwe bînim ser ekranê ez ê hinekî kurte gotinekê derbarî zimanê kurdî, zimanê vê rojê, zimanê dayikê ez ê bînim ziman û her wekî dî jî kurte jiyana nemir Mihemed Seyîd Hisên. Wek wan dizanin îro 21 meha Sibatê ye wek vê rojê UNESCO ev roj kir terxan kir ji bo netewên ku zimanê wa heye û heta îro ro bikar naynin an jî di bin çewsandinê de ye. Ev dîrok ji sala 1952 an hat dema ku zimanê Bengalî li Pakistanê qedexe bû wê demê UNESCO guh dayê lê belê bi derengî ev biryar da du sala 2000 biryar da ku divê ev roja 21 meha didwa ji ber ew çalakî li dixwestin yanî xelkê Bengalî xwepêşandan dan da ku zimanê wa bi zimanekî fermî li Pakistanê wê demê UNESCO ber bi çav stend ev helkefta wa û sala du hezara bi derengî gelekî ma sala du hezara kir roja zimanê dayikê a cîhanî an jî navnetewî. Bêguman yanî çendî kesek biaxive li ser mesela ziman û çendî ziman tê çewsandin û nayê parastin û çendî ziman bi rojane ne bi rojane bi salane an jî bi mehane winda dibin ji ber ku kes li wa xwedî dernakeve. Li vir çend xalên henin ez dixwazim ji we re bêjim. Dibêjin sala 1915 yani ev çerxa bîsta çerxa bîsta de bû 1915 heta 1950 ji ber şer û komkujiya û qedexekirina ziman û asmîlasyonê nêzîkî 15000 ziman hebû di wê demê de lê belê nîvê wan hatin mirin. Nîvê wan zimanên dor 7000 7000 ziman ji ber va şer û komkujî û asmîlasyonê yani înhîlala insana di nav netewên dîtir ev ziman hatin windakirin. Tişkî dî heye da dibêjin 1950 heta 2020 heta berî du sala 2300 û di du û du ziman 2300 ziman hatin mirin dîsa. Ji ber bikar nanîn yanî ro miletê Kurd heger em ne li gor xwe bin yanî wê zimanê me jî biçûna ji ber hatî çewsandin nehatî bikaranîn qedexe bûye li hem her çar parçeyê Kurdistanê em ê bên ser wê jî. Dîsa dibêjin wê di pêşerojê de heger wilo ma heger sed salê pêşî de bi vî rengî berdewam kir wê sê jastê 7000 ziman 7000 ziman yê mayî wê 3000 ziman dîsa wê jî biçin wê bimirin. Em hêvîdar in ku zimanê me ne yek ji wan be. Ji ber heger em li rewşa xwe ya ziman li çar perçên Kurdistanê binerin bi rastî katastrofa ye yanî bobelatek mezin e. Lîkolînvan li Bakurê Kurdistanê vekolan vekolînek baş kirinin an gelek vekolîn çêkirinin. Dibêjin di dema îro de 40 heta 45 prosent ji xelkên Kurd yê Bakurî Kurdistan nema bi zimanê xwe diaxivin. Dêmek nîvê milet ziman ji bîr kiriye an jî nîvê 50 sedî ji zimanê Kurdî li Kurdistana Bakur hatî mirandin. Wek ku we bihîst doh Wezîrê Perwerdeyê yê Tirka yê Tirkî got ku di sala çûyî de 2020 2021 yanî sala xwendina ya dibistana de bes 20265 şagirtan helwesta xwe dane xuyakirin daxwaza xwe dane xuyakirin ku zimanê Kurdî fêr bibin. Wek em dizanin yani em dibêjin 20 milyon Kurd li Tirkiyan in eger an jî li Bakurê Kurdistan in yani bixin berçavê xwe ji 20 milyon kes 20 hezar tenê xwestinin ku zimanê xwe fêr bibin di dibistana de wek wek zimanê di duwa eger em bêjin. Profesorekî Kurdê me yî Bakur dibêje navê Osman Aytar e, dibê ev ev hejmara ku gotî ne gelkî durist e, lê belê îsal ku ana bide xuyakirin çend kes zimanê xwe dixwazin wê bêguman hejmar bêhtir be. Lê dîsa jî min gengeşe bi dektor re kir, min gotê dîsa çendî bên hildan jî ev hejmar dîsa kêm kêm e li gor nifûsa xelkên me yê li Bakurê Kurdistan. Dema ku 20 hezar kes bin gerek kêmanî 5-6 hezar milyon bixwazin ku zimanê xwe fêr bibin da ku hikûmet bi rengekî baş li vê meselê binerin. Li Ewropa wek ku hûn dizanin gelî camê re nifşên me yê nû gelek ji wa nema zanin bi zimanê xwe yê zikmakî an zimanê dayikê ji ber dielimin zimanên li kêleka zimanê welatê golê ya gembêjin Almanya dielimin Îngilîzî û zimanê sisya jî hildibijêrin na Frensî hildibijêrin na Ispanî hildibijêrin zimanê xwe yê Kurdî hilnalibijêrin. Ev jî li ser mesela malbetê dimîne. Malbet ku gelkî guh nede zarokê xwe û bi zimanê xwe yê kurdî neaxive, wê bêguman nifşê di duwa û sisiya ji miletê kurd yê penaber bûn diaspora de wê zimanê xwe yê dayikê wê ji bîr bikin. Em bên li rewşa em gelkî dirêj nakin li rewşa Kurdistana Rojhilat wek hûn dizanin kêşa mamosta Zara Mihemedî yani kêşek balkêş bû ku ji ber ku zimanê xwe bi kar tanî di enstîtutekê de zarok fêrî ziman dikirin. Pênc sal e wê wê xistin zindanê de. Demek yani eger em wê wek nimûne bînin û isqat bikin ser civaka Kurd li Rojhilatê Kurdistan, demek mesela gelekî xeter e ku ew rejîma Îranê nahêle ku heta îro ro Kurdê me li wir zimanê xwe bi kar bînin bi rengekî fermî. Li Rojava wek wan dizanin Rêveberiya Xweser tiştekî baş kir destpêkê de ku zimanê Kurdî da xwendin lê belê gelek gazin ji vê meselê ji tê kirin dibê mesela îdeolojiya xistibû nav menhacê xwe de rêbaza xwe ya xwendinê de her wekî dî jî kesên pispor di warê fêrkirina zimanê Kurdî nanîbûn hemî kadirên ku anîbûn jî gelkî netêgihiştî bûn di warê ziman de. Her wekî dî jî gazin ji wa tê kirin dibê heta îro rojî Rêveberiya Xweser têkilî bi UNESCO re nedaniye da ku ev zimanê ku bi kar tê di xwendinê de dibistana de ji bo pêşerojê de yanî îtîrafek bê kirin an jî bêje okê ev xwendina hûn dikin em pê qebûl dikin di nav dewletên navnetewî de. Heta îro ev kar jî nekirinin, yani ev cihê mixabiniyê ye. Demek kesên ku ana li li Rojavayê Kurdistanê xwendinê dikin bi zimanê Kurdî pêşerojê de ew nikarin wê şehada xwe, diploma xwe bi kar bînin li welatên dîtir. Belkî heger bê bikaranîn jî bes wê li herêmên Kurdî bin li Rojavayê Kurdistanê. Li Başûr wek em dizanin heta îro roj mesela zaravan mesela gelekî dijwar e mesela Behdîna û Sora mêvanê me yek ji wa ji li Hewlêrê paş re mêjê bipirsin bê ew mesela heta çi dereceyê giyaye çi pelpelûkê di vî warî de em hêvîdar in ku çareserkirinek bê kirin ji ber zango henin yanî zango li Dihokê heye li Hewlêrê heye li Silêmaniyê heye li gelek cihê dî henin yanî zango bi zimanê Kurdî tê xwendin yanî wa gavin gelekî baş avêtinin di vê warî de bêguman gerek çareserkirinekê ji bo mesela yek ziman bikar pêk bînin û yek nivîsandin. Yani îro rok xelkê me yê bi Behdînan dest pê kirinin ku bi tîpên latînî binivîsînin lê belê xelkê me yê Soran ew vê meselê qebûl nakin, qet qebûl nakin dibêjin divên em bi zimanê bi tîpên aramî an jî tîpên kurmancî binivîsînin. Ew ji wa wê yê tîpên aramî yan tîpên erebî yan tîpên farisî tîpên kurdî ne. Em bên ser nemir Mihemed Seyid Hisên hevalkî me yî bi rastî dostkî me yî ezîz bû rehma Xwedê lê be serê malbata wî sax be xisaretek bû ji bo meydana tor û çanda kurdî li Rojavayê Kurdistan. Em sersaxiyê ji xelkê xwe re dixwazin ji miletê xwe re dixwazin. Vî mirovê hêja bi rastî jiyana xwe terxan kir bû ji bo zimanê kurdî û ji bo edebiyatê kurdî. Pirtûkên wî zêdî 20 pirtûkên wî henin. Ew li gundê Til Erbîdê ji dayik bûye li Rojavayê Kurdistanê sala 1943. Xwendina xwe ya sereketî an seretayî li gund qedand paş re çû Qamişlo mal veguhestin Qamişlo xwendina xwe ya nav navendî û her wekî dî jî Bekelorya xwend li Qamişlo lê belê ezmûna xwe li bajarê Hesişe da. Ji sala hezar û wek me got di sala 1943 ji dayik bûye. Ewî di sala 1957 dema ku tevgera Kurdî ya siyasî çêbû ew di wî temenê xwe yî biçûk têkilî vê meselê bû û da berçavê xwe du tişt siyaset Her wekî siyaset û her wekî dijî ziman, zimanê kurdî xwe lê kir xwedî û parast û ew wî herdem nerînin wî hebûn digot riya ziman di yek karim miletê xwe jî biparêzin. Girêdana wî bi ziman wek me got mesela wî girêda bi mesela siyasî û xebata siyasî ve. Hemû xemên wî herdem Kurdayetî di warê di riya ziman de didît û herdem jî ziman girê dida bi xorista Kurdistanê. Dema ku tiştek rewşa wê tanî ziman gelek dîmenên xweşik ji Kurdistanê danîn ber bi çav di wê rewşa ku rewş dida an jî wesfê wê dida. Berhemên wî wek me gotin zêdî 20 berhemê wî henin. Berhema herî balkêş dîdariya dîrokê û yadîgarên çîrokê sê beş in. Hemî gotarên siyasî nin û dîrokî nin. Yanî vir tiştekî bala min kişand îro min li pirtûkê wî dinerîm bi rastî. Ev her sî beş Yanî kesê ku şoreşa Sûrî em bêjin ji 2011 heta wefata Nemir Mihemed Seyid Hisên ku ku nenivîsandibin hemî gotar di pertûkê wî de ne dîroka vê şoreşê çawa çêbûyê bi hûrbînî yanî çi bûyerê ku çêbûyê Nemir Mihemed Seyid Hisên aniye holê qeyd kiriye yanî erşifandiyê her wekî nerîna xwe ya siyasî jî tê dayê û bi çi rengî ev mesele divê bê tewsîqkirin erşîfkirin. Wekî dî jî gelek pertûkê wî helbestê henin yek ji wa welatê welat bihuşta min e ew jî gelekî balkêş e û zaten yekî dî jî heye bi navê Kurdistan helbesta min e. Pirtûkek dî heye navê şev çiraxên. Çarmedor bi rastî ew jî gotar in û bala min kişand îro mamoste Brahîm Mehmûd got gelek ser ziman nivîsandiye. Min lê nerî li wê pirtûkê bi rastî jî gelek babetên hêja ser zimanê kurdî û girêdana wê bi netew, girêdana wê pêşxistina xelkê miletê kurd bi hizir, bi bi gelek tiştav girê daye û nerîna xwe yê taybet di wî warî de jî daye. Wek ku me got pir pertûkê wî hene min nikarin li vir ez bînim ziman teva digel ku min navê wan nivîsandiye dengvedana rasteqînê bizava hozan û bîr lêkirina ziman deqên hemecûr berhemên giştî. Em ê li vir rawestin spas ku we pêşgotina min guhdar kir em ê herin hersî mêvanê xwe yê ezîz em ê pêşkêş bikin em ê bînin ser ekranê ez hêvîdar im hevalê me yê di kontrolê de Ebdilxan Tîldarî silav û rêz ji bo wî henin wê îro karekî baş ji me re bike ez hêvîdar im ku hersî mêvanê me bînin ser ekranê em xêratinê baw bikin. Doktor Heval tu bi xêr hatî. Ez jî xêr serçavê min ne jî xêr hatina we dikim. Spas dikim. Mamoste Ibrahîm Mehmûd tu bi xêr hatî. Spas hûn jî xêr hatin memnûnî we spasiya we dikim. Mamoste spas gelekî. Mamoste Ibrahîm Yûsif tu jî bi xêr hatî. Dengê te wego girtiye. Dengê te girtî mamoste. Ez spas. Hûn tev bi xêr û xweşiyê hatin hevalên hêja. Îşev gerek em em her çar bi hev re em xelekekê hêja li dar xin derbarî zimanê kurdî û her wekî dî jî derbarî jiyana hevalê me bi rastî me her siya jê rehmetî Mihemed Seyîd Hisên me nas dikir û em me dizanî çendî di ber ziman jî xebat kiriye. Mamoste Ibrahîm Mehmûd ez ê ji te dest pê bikim. Ez hêvîdar im ku te amade be. Pirsa min ya yekê ew e ku yek hat û pirsa dîroka zimanê kurdî kir. Mirov kare şi qonaxê dest bi wê dîrokê bike. Li ser çi serdemê di çi serdemê de zimanê me yê kurdî geş bû. Yanî bi gelemperî dîroka zimanê kurdî û di çi serdemê de geş bû. Dikare bîne ziman. Fermo. Spas, spasiya we dikim beriya her tiştî ez carekê din wek me guhdarî kir ez sersaxiyê ji malbata heval û nivîskarê me Nîlomir Mihemed Seyîd Hisên dixwazim û ku bihiştî bi bi rastî têkçûneke welatperwerî bû koça wî nî dawî lê çi dimîne ew berhemê wî ku di dû koça wî dawî mane helbet wê ew berhem navê wî na bihêlin bi demê bi. Sebaretî ziman mamoste Abdulbaqî bi rastî eger em bibêjin zimanê kurdî û zimanê kurdî hebe madamî miletê kurd heye madamî mirovekî kurd bi ziman diaxive wê ew ziman hebin lê dema ku em pirsikê bikin ew ziman çawa bi kar tê ji ji layê zanistî de ji layê xwendinê de li vêrê pêwîst e em ser çi rawistin ew zemîna a belgekirî çavkanî jêderê ku zimanê kurdî pêşkêşî mirov dike Yanî bi kurtî ez ê bibêjim wek min şopandî li Herêma Kurdistanê û di pirtûka de yanî bi kurtî wek min got beriya her tiştî bi çerxa bîsta de bêtir wek bê terkîz çesepkirin li ser ziman çêbû wek te jî kerem kir mesela roja zimanê dayik bibûnim ez bê zimanê dayik luxetul um zimanê dayikê luxetul um cêwaz e li vêrê Miletê navnetewî hemî hatin naskirin di rêka UNESCO de ji mafê çi miletî ku bi zimanê xwenî netewî bi zimanekî bê naskirin. Ev ev zimanê gerdûnê, zimanê welatê cîhanê wek stêrkê ezmanan e. Rojekê ji roja Resûl Hemzatov gotinek gelekî balkêş got, Got ziman stêrkê asîman in. Hemû steyrik xweşik in. Lê bihêlin ez steyrika xwe binêrim. Gotina wîna wateya wêna tişkî diyar dike eger steyrikek vemirê. Ew reşayî dimîne esman nexweş dike. Lewra ev çesebkirin li ser ziman çêbû ku ji mafê çi miletî yê di warê netewiya wî de, di warê hebûna wî de bi wî zimanî bê naskirin, çerxa bîsta de û hişyarî çêbû, tevgerek navnetewî çêbû di bin bandora Ewropa de û xwendina nûjenî li Ewropa, helbet ev bandor belav bû her çarperçe cîhanê, yek ji wan miletê Kurd ê bindest û ku Kurdistan heta niha perçebûyî rejîmên dagirgêr li Kurdistan ew ziman çewisandin lê eger em binerin dîn û şiyana miletê Kurd ta niha nehêlane ku ew ziman bêdeng bimînin, em binêrin ku ser asta tekane û dezgehên bi biçûk li gelek welatan meselen bi rêka wek em bibêjin meselen yê nemir Celadet Bedirxan dema dest pê kir bin bandora hinekan de wek zanayê ê biyanî wek Roger Lîsko û çî di dua de hemî dizanin ku ew mijûla wîna bi ziman û hawar, gotina hawar wateyek wêna heye ku eger em têk çûne ser asta cografî lê pêwîst e em têk neçin ser asta ziman. Ew zimanê me wek ala me yî, wek simbola me yî, wek hebûna me yî, wek navnîşana me yî di welatê cîhanê û ji werê em dikarin hêdî hêdî gelekî bandora ziman çêbû û kesin derketin wê demê wek Cegerxwîn, wek Seydayê Têrêj, Reşîd Kurd û û ê bi dû wa dihatin û Tewfîq Wehbê û gelekê din ew asta û zemîna zimanê Kurd berfireh kirin. Ez bi kurtî wisa dikarim biaxivim mamoste. Belê gelekî spas hêja Brahîm Mehmûd. Me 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 ji bîr kir bi rastî ez kurtejiyana te hinekî bi kurtî ez bêjim Mamoste Brahîm Mehmûd zaten wek dibêjin xenî an tarîf yanî mirovekî gelekî navdar di nav me Kurdê Rojava de zêdî 300 berhemê wî henin di hemî warên torê çi ziman de çi wergerandinê be çi dîrokê vê yanî bi rastî îro wexta min li biyografiya wî nerî yanî mirov karik gelek xeleka li ser ne bes jiyana wî li ser berhemê wî tenê gelek xeleka li darxim. Bêguman gelek me çopînin mamoste Brahîm hemî her sîmêvanê me yê ezîz. Silav û rêj bo we teva. Em ê pirsên we jî ber bi çav bistînin piştî ku em hinek pirsa bikin. Ez hevîdar im ji tev hevalên me yê ku li me dinerin vê xelekê par vekin da ku hejmarê kesê ku li me dinerin baştir bibin û sûdeyekê bibînin. Doktorê hêja Doktor Heval ez ê berê xwe bidim te. Doktor Heval jî wek ku em wî nas dikin mirovekî pispor di warê zimanê Kurdî de di doktora stendin yek di filolojiya de yek politolojiya de di polîtîk de gelek şagirt bin destê wî yê master û doktora jî gelek derçûnin û bi seda gotarê wî henin û pertûkê wî li îro bi rastî ez behetî mam got pertûkê mamoste ew jî zêdî 21 pertûkê henin û zêdî 15 pertûka jî hîn di ber çapê nin. Dêmek ew jî tibabek ji berhemên hêja aniye holê. Doktor ez ê vê pirsê ji te bikim Mamoste Brahîm Mehmûd yanî wilo terkîz kir li ser nifşên vê dema dawî an jî va 200 salê dawî. Lê ku em vegerin paş li ser dema ji pirtûka yekem ya Zeredeşt Zendavista û paş re em bên li ser her çar çirayên navdar di nav toreya û çanda Kurdî, Elî Herîrî, Feqê Teyran, Seydayê Xanî û Melayê Cezîrî. Di wê demê de wa bi çi rengî ziman bi kar anî, gelo bes helbest nivîsandin a na guh dan ziman jî? Ez hêvîdar im ku tu karibi wilo bi rengekî gelemperî ji me re biaxive çendî zimanê Kurdî hat parastin di dema wa de. Fermo. Belê. Pirseke bi rastî gelekî balkêş û girîng e. Spasiya we dikim mamoste ser vê pirsa gelek girîng. Bêguman wek we kerem kir we behsa Elî Herîrî kir û taybet Melayê Cizîrî û her wiha jî em karin Ehmedê Xanê û Feqîyên Teyran. Bêguman Melayê Cizîrî em karin ji wî dest pê bikin. Melayê Cizîrî bi rastî gava mirov dîwana wî dixwîne mirov mirov di nava di nava ziman û edebiyeta kurdî û klasîka kurd û netewiyeta kurd û felsefa jiyana gelê kurd û eşq û evîndariya kurdayetiyê û eşq û evîndarîtiya netewîtiyê, eşq û evîndariya diyariya sadetî û însaniyetî û olî û sofîgerî û we herwa heta em karin bêjin materyalîzm jî dikeve di nav de û metafîzîqiya jî dikeve di nav de. Melayê Cizîrî bi rastî cîhaneke em karin bêjin cîhaneke ne ne ku hema helbestvaneke dîwanek nivîstiye. Eger Melayê Cizîrî em wî ji ji weja û ji weja û yanî zimanê kurdî eger eger ew nebaya gelê kurd îro ningê me zimanê me çanda me wê li hewa bimaya. Ew bingeha sereke ye. Melayê Cizîrî gava mirov dîwana Melayê Cizîrî dixwîne mirov dizane ku Melayê Cizîrî qonaxek daniye. Qonaxekê qonaxekê berfereh deryak deryak daniye ne hema tenê ser bûye qonax kanî diherikê ji bo ziman û edebiyeta kurdî. Melayê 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 Cizîrî gava mirov tên tevlî bibe yanî bixwîne dîwana wî, girîng e mirov ne tenê ji aliyê sofîgerî dîwana wî bixwîne û ji aliyê zimanî yanî sofî zimanê sofîgeriyê na Melayê Cizîrî girîng e mirov bi sê sê bi sê felsefa nêzîkî dîwana Melayê cîhana cîhana felsefa Melayê Cizîrî be. Melayê Cizîrî li alîkî ruhî ye û li aliyekî din maddî ye û li aliyekî din jî mîtafîzîqiya ye ez binî. Bo wê yekê Melayê Cizîrî ruhiya wî girêdana wî ya netewî gava dibêje Dicda û Ferat û her wiha dibêje Şîraz wî yê din kî ne gava mela heye yanî ew dixwaze di wî demê de bêje gelê Kurd bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi mejiyê xwe, bi rihê xwe, bi qelema xwe, bi zergotîna xwe û her wiha jî bi ruhiya xwe ya netewayetiyê ruhiya xwe bi ezmana û erdê bi hev ve girê bidin. Va mela heye. Wî xwest bêje, wî xwest bedîlekî danê, minhacekî û rêbazekî danê û danî. Lê mixabin diyar e wî wextî ew hişmendî ne ewqa berz bû ku gelê me di aliyê ziman de, di aliyê çandê de, di aliyê zergotînê de, di aliyê netewîtiyê de rêçka cîhana Melayê Cizîrî bigirin. Yê ku karîn wî fêm bikin Ehmedê Xanê bû. Ehmedê Xanê kete bin bandora wî û Ehmedê Xanê we dît çawa çawa di destana Memo Zîn Memo Zîn wekî Kurd û Kurdistan û we her wiha dagirkeriya dagiriya Kurdistanê Memo Zîn bi heve bi heve girê dide û çawa rewşa gelê Kurd di çarçova vê destanê de tînê ziman bi awayekî gelekî helbestî, bi awayekî gelekî rêkûpêk, bi awayekî gelekî şairî. Ew dibin ba ew em karin bêjin ruhiya wî li ser Melayê Cizîrî xwe digihîne Feqî Feqiyê Teyran. Ew jî dike gava stranê wan binêre helbestê wan ne tenê helbest bû lê belê rewşa Kurd û Kurdistanê şîrove dikin. Di her şi'rê wan de destana destana Ehmedê Xanê ku îro li hemû deverê dinyayê belav bûye ew ne destan tenê ye, ew ziman e, ew çand e, ew nasname gelê Kurd e, ew klasîka gelê Kurd e. Didê xuyakirin mam Ehmedê Xanê dibêje hişmendiya wî çiqasî berz e, ew jî mamostê wî ji kur ha mamostê wî her Melayê Cizîrî ye. Dema ku dibêje ez vê destanê çêdikim deqene kes nebêje Kurd bê ilm û merîfet in. و her wiha Feqîrê Teyran jî و em dikarin bêjim ez benî ku Melayê Cizîrî bû qonaxek, bû bingehek ji bo ziman û çanda gelê Kurd hem klasîk hem ta modêrin jî pê êşiyane. Dema ku em şi'rê Mela Felsefa Cegerxwîn, Seydayê Gewra Rehmetiyê Cegerxwîn dixwînin, di bin bandora wî de. Deha bi gava dema dersa didim xwendekarê xwe û didim min da û didim, dibêjim ewan binêrin. A li vê derê Seydayê Cegerxwîn ketiye bin bandora gewreyê mezin, mufekkir û hizirvan û ramanfereh û pîtolê gewre Ehmedê Melayê Cizîrî. Girîng e em felsefa Melayê Cizîrî careke din nûvejen bikin. Hêviya min ew e ne tenê li aliyê sofîgerî de bixwînin, loma jî dehê li dehê lêkolîna heta îro hatiye kirin wet ji bo ziman banîne bi kar anîne. Ji bo zimanê kurdî bi kar anîne, ji bo doza kurd jî bi kar anîne, ji bo ji bo wejaya kurdî bi kar anîne, mixabin di felsefa tenê di ziman û felsef û helbesta sofîgeriyê de bi kar anîne, nikarîne bigihin encama ku bi rastî encama encama ku em dixwazin yan jî armanca ku Melayê Cizîrî dixwest bigihiyê, armancê ku dabûn pêşiya xwe bo netewa xwe, bo zimanê xwe, bo wekheviyê, bo edaletê, bo azadiyê û her wiha heta yanî felsefa yî gava niha kûr bibin ez benî ez naxwazim gelekî kûr bibim çimku materyalîzm tê metafîzîqiya tê de tê de gelekî berze li aliyê li aliyê cîhana wî ya ya yanî sofîgeriyê loma jî ez dixwazim vê derê bêjim ku Melayê Cizîrî bû bingeh. Ji boyî ji boyî bêguman ji boyî rewş ji boyî rewşenbîrên rewşenbîr û helbestvan û nivîskar û lêkolîn lêkolîne lêkolînerên Kurdên yên dema îro yanî yên nû îro dixînin ser ziman û çanda Kurdî we li ser li ser weja Kurdî dinivîsînin hemû jî em dinihêrin bi ew çi awayî mabe bi çi awayî mabe Cegerxûn rehme Seydayê Cegerxûn me got di bin bandora Seydayê Melayê Cizîrî de bû û her wiha heta yê ku îro jî dinivîsînin hêviya min ji waye bi awayekî akademîk bi awayekî diyalektîk bi awayekî materyalîst we çawa ruhî ne çawa bi ruhî û felsefa olî û çawa helbestî bila bi awayekî ilmî bi awayekî metir çimku felsefa wî cîhana wî cîhaneke rengerenga parawane ye yanî gelek gelek şax felsefe ye ez binî inca bi rastî ji bilî wê dema ku em we behsa tenê dema borî kir ez naxwazim ez dixwazim li vir bisekinim ji ber ku ez bawer dikim ez dirêj nakim hêdî heta vir dixwazim bisekinim. Spas doktor wê pirsa min hebe li ser şagirtên te û çendî di dema gonameyên xwe yê macistêr û doktora dinivîsînin em ê bên ser wa pirsa min ya duwem in li ser wê. Ez ane cem mêvanê xwe yê siya mamoste Brahîm Yusuf Silav û rêz Brahîm. Bêguman jî hêja Brahîm Yusuf jî mirovekî navdar e di di nav me Kurdên Rojava di gel ku bi Erebî dinivîsîne lê belê rihê wî Kurd e. Rihê wî Kurdayetî ye. Wek em tev dizanin zêdî 20 sîh pertûkên wî heta îro ro henin. Berê me wî nas dikir wek helbestvan. Lê belê vê dema dawî çar romanên wî derketin ketî warekî torevaniyê de. Em serkeftinê ji te dixwazin mamoste hêja û em hêvîdar in ku berhemê te bibin kurdî ji ber gelek tiştên hêja tê de henin. Mamoste Brahîm ez ê vê pirsê ji te bikim. Heger hevalekî te yê ereb hat û pirsek ji te kir Go استاذ ابراهيم يا ريت تعرفني على اللغه الكرديه تاريخ اللغه الكرديه خسكات دیروکا زمانê Kurdî ji mir bêje ji kengî dest pê kiriye çi insanên navdar nava henin tê çawa dîroka zimanê Kurdî bide nasîn ji vî hevalê Ereb re. Spas spas berî hemû tiştî yanî roja zimanê Kurdî ez gelê me miletê me tevî pîroz dikim û sed rehme jî li giyanê mamoste Mihemedê Seyid Hesên bavê Reşîd bê ku îro ev Wek nimûnakê me wî anî ji bo di roja zimanê kurdî de. Berî hemû tiştî jî ez dixwazim bêjim ez ez gelek kêfxweş im ku du dostên min hêja mamoste Îbrahîm Mehmûd nivîskarê me yî herî mezin, profesorê me yî hêja. Kek heval her du jî hevalên wilo hevalên me yî wexadar in. Dîrok dirêj di nav me û wan heye. Ez gelek kêfxweş im ku em hev re in. Bi rastî jî wilo wexta te erd kir ser min ku ez beşdarî vê şevê min got min got ez yanî ew ew ez ne profesyonel im yani di warê zimanê Kurdî de erê ez min xwendiye erê min wergerandî jênkî erê hinek nivîsê min jî hebûn û belkî gelek nivîsê min jî di salên heftê jî stranên min hebûn zêdeyî dengbêjekî gotiye lê bes ez xwe dibînim Mixabin tenê bi zimanê erebî yanî bi xwe pêşkêş kir û wî zimanî bêtir nivîsand. Ez ê vegerim pirsa te mamoste Ebdulbaqî. Pirs bi rastî pirsê ku gelek xweş e bes di vê babetê de dixwazim tişkî bêjim hemû kes yanî zimanî li ba wî şêrîn e yanî eger Kurd bin, Faris bin, Ereb bin, Tirk bin, kî bin her yek her kes û wisa yanî netewên cîhanê tevî, xelkên cîhanê tevî her yek zimanê wî ber wî şêrîn e. Carna gotin tê ser zimanê me teva zimanê me yekemîn e nizam çi ye yanî ez bêjim gava ku merov guftugokê bike li ba kesekî dî kesekî biyanî ne ji miletê me dibe na yani dibe ku em bi rastî lêpîvanin wek divê zanistî cem me hebin em em ji wan dest pê bikin yani. Yani çênabe ez bêjim zimanê me ê herî şêrîn rast e cem min zimanê me hemî şêrîn e. Mamoste Ibrahîm gotinek gelekî xweş got wexta ku em behsa Stêrkê û Hemza Tof û ezmanên zimana û cîhanê kir. û her stêrkek jî cihê wê heye di wê ezmanê de. Rastê zimanê me cem me şêrîn e. Lê divê yanî divê merov zanibê jî kesên henin qebîlenin henin eşîrin henin li Sûrî hinek manin ê kevin hûn zanin 700 kesên ew bi zimankî diaxivin cem wan zimanê wan ê herî şêrîn e. Ez wekî Kurd zimanê min cem ê herî şêrîn e. Divê Yani di vê babetê divê gava ku ez yekî ereb in wek te anî wek nimûne ku ez pê re biaxivim divê ez jê re bêjim gelo berhemê min î kurdî çi hene. Li vir gava ku ez behsa berhemên xwe yî kurdî bikim ku dîrokî çi hene mamoste te heval profesorê me hêja heval anî wan ser behsa Xanî kir û Cizîrî kir û Cegerxwîn û Feqî Xêran kir. Ev hene rast e evana yanî Hin ji dîroka me yî kurdî nin, ev in ê ku bi zimanê me yî kurdî nivîsandin. Lê ne ev tenê nin ê ku bi zimanê me yî kurdî nivîsandin. Destnivîsên kurda bi rastî bi hezaran hatin şewitandin, bi hezara winda bûn. Di dema ku me dît yanî bavê me ji ber gotin di demê van şêst heftê salê ku çûn di bin rejîma a şofînî li welatê me gava ku derek dihat, gava ku Wek istixbaratê ê rejîmê got hatin yanî kesên hebûn destnivîsên kevin sedê sala coma bûn didan alî ji ber ku qedexe bûn û yanî hinek hebûn stranek kurdî ku li mala wî zeft kiribane namak kurdî li mala wî zeft kiribana navê navê kurdî qedexe bûn ji bo wilo Ji bo wilo wek ku anha di van şêst heftê salê de wî di şerek li ser dijî zimanê kurdî bû, dijî edebiyata kurdî bû, dijî berhemên kurdî bû, tişkî wilo belkî ne bi wî awayê mubaşer yanî em karin bêjin şerê zimanê kurdî bû lê şerek hebû 1400 salî vir dijî ser bisekinin zimanê kurdî dûr ket. Vî vî tiştî ji vî kesê ê ehvalê xwe yê ereb dibêjim min sed û 1400 sal yanî karek bû dijî vî zimanî. Lê tiştek heye ev yanî karê lêkolînvana ye. Yanî lêkolînvanên me Kurd taybet wê ser sekinî bin hinek û gelek ser sekinî gelo çilo ev zimanê Kurdî ser nigê xwe sekinî çilo bav û kala karîbûn van Yani vê ferhenga me mezin hinkî jê bigihînin me. Rastê ev ferhenga na nav destê me de ne ferhenga kurdî tenê ye. Me guhdarî pîrkek me hebû, çiyayî bû, dihat cem me, gotinên wê henin hîn di hişê min de nin, di xeyala min de nin ew gotin. Ew gotin nema tên karkirin. Gotin nema hebûn, nema tên karkirin. Fe divê ev kesê ê ereb ê got mir biaxivê ez jê re bêjim inu şerek dijî zimanê min bûye ji bo ku ev kesê han yanî ji ji ji. Mafê min e kesekî wek wî heval, dost, welatîkî min şirîkekî min î vî welatî divê ew jî yanî yanî alîkariya min ji bo zimanê min vegerê yanî wek ku kar bê dibistana bi kar bê bê xwendin rehek bê ziman ez bawerim yanî yani pêşeroj wê ji kê re bê pêşeroj wê zimanê kurdî re bê nema tirs ser zimanê kurdî heye ana te got destpêka vê xelekê te got te got ziman hirifîn tê bîra min salê not û niha jî belkî lêkolînek wilo di cerîda zeman de min belav kir ser mirina zimana çilo ziman winda bûn heta min got min got her ribik saet belkî gotinek peyvek zimana dimirin ze çiqas peyvê zimana dimirin ê cîhanê ev ê kevin û peyvin nû peyvin nû çê dibin. Ji ez bawer im ev kesên ku karîbûn bi strana xwe, ev kesên ku karîbûn bi çîrokên xwe bi karîbûn wan peyva bigihînin me nifşên anha wê zaroyê wan, neviyê wan wê karibin yanî wek muhafaze yanî wî zimanê han biparêzin û ev xelkê ev kesê ereb bi taybetê got ji ber got ew jî divê alîkar bê min re ji ber ku em şirîk in di vî cihê de. Gelekî spas mamoste Brahîm. Te tiştek anî bîra min dibêjin UNESCO dibêje her du heftiya carekê her du heftiya yek ziman tê mirandin. Zêvîdarim heval belê. Her du heftiya her du heftiya zimanek tê mirandin ew zimanê tê çewsandin û nayê bikaranîn. Berê gotibû rubik saet yani tê bîra min gotibû rubik saet bes min min nexwest ez mubalexeyê gelek ev berê 23 sala min xwendiye spas. Belkî ser peyva be peyvin tê. Belkî peyv bûn em xweş neda ji bîra min. Wekî dî li Kurdistana Bakur tiştekî gelekî balkêş UNESCO jî anî ziman gotiye zaravayê zimanê kurdî zaravê kirmanckî an jî zazakî dibe ew gelekî di xeterekê gelekî mezin de ye heger ew ziman neyê parastin û neyê bikaranîn ew ziman jî winda dibe an jî dimire. Ji bo xelkê me yê Bakur li me guhdar bikin, kesên ku bi zazakî diaxivin, em hêvîdar in ku li zimanê xwe, li zaravê xwe xwedî derkevin û bi kar bînin. Mamoste Îbrahîm Mehmûd em ê îja bên ser Nemir Mihemed Seyid Hisên. Em ê nekî ser jiyana wî biaxivin, em bîranînê wî bînin holê, em ê li ser berhemê wî rawestin. Tiştê min jê bihîst bi rastî mirovekî gelekî dilxweş bû, telefon ji hemî dostê xwe lê dixistin û ez yek ji wa bûm. Gelek cara wî ji min peywendiya di navbera te û wî behs dikir. Çendî ti lê miqate bû li berhemê wî miqate bû. Çendî te berhemê wî dixwendin, te nêrînê xwe didan xuyakirin. Îro em ê vê pirsê pêşiya temaşevanên hêja bikin, gelo Brahîm Mehmûd wek kesekî hizirvan, kesekî ku zêdî 300 berhemê wî henin û gelek edebiyat xwendinin û vê dema dawî gelekî ji zimanê Frensî werdigrînin zimanê Erebî. Te berhemên Mihemed Seyîd Hisên çawa dîtin eger te xist pîvana berheman di li gor dewletên hawîrdorê an jî navnetewî. Di berhemên Mihemed Seyîd Hisên çawa dinirxîne? Fermo. Deng girtî deqakê bes tişke. Kêş bi rastî dema ku ez wek yekî xwendevan û nivîser li ser bi navê Nemir Hemed Seîd Hisên biaxivim gelek tiştên gotin wek te fermo kir dostaniya wî bi her kesî re hebû mirovekî civakê bû ev tiştekî gelekî gelekî giranbiha ye. û mirovê xwendeva xwendinê bû û mirovê nivîsandinê bû lê ji ji layê nivîsandinê mirovekî bêdeng bû. Gelekî nivîsiyên xwe pêş hemû kesî nedikirin, ji hemû kesî nedixwendin. Ila ew taybetmendiyek di pêwendî ew têkilî di navbera wan de hebû. Yanî bo min rast e dostaniya wî bi gelek kar hebû wek cenabê te, wek mamoste Îbrahîm Yusif, wek mamoste Heysem Hisên got Ewî bergê pirtûkê wî ê 20 kitêba çêkirine. Yanî kedek gelekî balkêş mamoste Silavê me jê re. Erê. Lê dema ku ez wî kesê han Mihemed Husên bi nav dikim. Kitêba wîna a ku bi navê Serpêhatiyê min û Ferhadê Eçmo. Bi rastî ew têkilî wisa Ew gelo belav bû mamoste ew pertûk belav bû an me nedîtî ew pertûk. Sala 2017 derket belê. Vat mekteba min de yê 20 kitêbên xwe diyarî min kirin û beriya salekê min ser van pirtûka bi kurtî nivîsand lê belkî hûn dişopînin piştî koça wî nî dawî 11 vê mehê de rojane ille ji duh û vir de ez dicivînim ku pirtûkê ez ez serê xwe ez derxim ser wîna ser nivîsiyê wîna heft pirtûkê wî ê helbestiyane hene yek çîrok e yek roman e hinek nivîserên ê siyasî ne hinek ê ser ziman in wek ziman û navder û û bizavê hozan û bilî van pirtûkan me hemî xwendin û migodariyê kirine taybetmendiyek vî mirovî heye ne wek tu mirovên ku min nas kirine ser asta wêjeyî, asta nivîsandinê ku ew şagirtê siriştê bû. Belê. Yanî ne derçûyê dibistana bû, ne derçûyê akademiya bû ya zanîngeha bû. Ew bi xwe xwe fêrî ziman kir û bêdengî fêrî ziman bû û hêdî dinivîsan û guhdarî dikir û pêwendî wîna gelekî berfireh bûn, diyar bû da ku bêtir fêrî ziman bê. Yanî tiştî ku seyr min dît di jiyana wî de ku gelek mesen dibêjin nivîsiyê Hemed Seyîd Hisên gelek ji wana ferhengî ne lê mebest ne wisa ye ji ber ku gelek vokabîlêr an gotinên wî na ê ku kar tînin di van pirtûkên xwe de ferhenga peyde nabin. Ferhengek wî taybet hebû ku di defterekê de wî nivîsandibû ev gotin ji ku hatine. Heta di ferhenga Kamîran lê nemir Kamîran Bedirxan Beg ez dinêrim yanî Enstîtuya Kurdî û di rêka Evesta di çap kir û di mekteba min de jî ez van gotina peyde nabînim yanî. Ev gotin min cêr pirsî heta ev adrêsê pirtûkê wî na ser wê zemînê hatine ku wî gelek carî ji min digot ji min dibêjin bo çi tu va gotina bi kar tî tu ji ku tînî ferhengî ne gelek carî digot dibe ku tu jî bi bîr tîne mamoste Brahîm ku ev ne gotinê ferhengê ne ev gotinê sirişta me û û jîngeha min î kurdî ye ez bi kar tînim yanî dema ku meselen şevçiraxên şevçiraxên çarmedor yani qebesî arba yani ev hevsiwarkirina gotinan van gotinan sanayî nayê gotin an dîdariya dîrokê û û û şûndê û yadakirin yadakirina ya diyariya çîrokê yani lewhet التاريخ وتذكارات القصة أو الحكاية أو أو يا يا دياريا ديروكي وهفقاريان تشيروكي يعني تذكارات التاريخ ومآسي الحكاية بفيرنجي يعني مقالك شوبان دي آن مثلا دماغو مثلا بايس خيران هيسران. يعني اب ادريسكي هالبسيانية دما تلي در تشتان كل باركيش بيني. از يعني قوتني وينا از نمونة كي بيجم. د وێژەنەڤیسên hilbijartî hêza ziman ew jî pirtûka wî ye belê. Belê belê. 2014 çap bû ev pirtûkê van dêrêne ew dibê hêza ziman dibêje ez ê wek paragrafekê dibêjim dema ku ez bi zimanê xwe dixwînim dema ez bi zimanê xwe dinivîsim dema ez bi zimanê xwe dikenim dema ez bi zimanê xwe digirîm dema ku ez bi zimanê xwe mutale dikim dema ku ez bi zimanê xwe kîm û evînê ji hev cîwaz dikim û domahîkê wê demê ti hêzê dirind di gerdûnê de nikarin neperûşkê min û dev û dinanê min ji xaka welatê min raqetînin. Tabloyekî gelekî balkêş e barastî yani. Yani ev hestên ê vî mirovî çawa çêbûne hestê ê ê jiyanekî berfireh in ê ê siriştê ne an dema ser. Destana Xabûr, bi rastî belkî we dît, min hemî wergerand pêşgotinek jêrdanî an ser til erbî diaxive, yanî tu dibînî wek şopandina min jê re, yanî ew xaka til erbî digotê ber çavê min, ew rêkên ku diçin til erbî, ew ew Xabûr, Xabûr, Xabûr em zan bê çi û Ceqceq, Ceqceq em zanin bê çi çemekî ku niha çawa ye, lê dema gotê Ceqceqê Hemed Seyd Hisên guhdarî dike bê çawa salix dibe, bi rastî tabloyekî gelekî gelekî seyr e. Lewra ez dibêjim ev mirovê han ji hemî layan ew aliyan wek bi rengî dibêjin mijûl bû bi ziman lê ne bi ziman tenê. Yanî ev adrêsa han welat bihişta min e, Kurdistan helbesta min e, halana Qamişlo nexwe Qamişlî yanî Di çi pirtûka ku heye ser ziman diaxive û bi rengî helbestiyane û bi rengî bexşane yanî heta ziman û navder ew çi kesên menî navdar ê nivîser ê zindî ê dijîn tana ê çûne wek êvê nemir Seydayê Cegerxwîn, Seydayê Namî, Reşîdê Kurd, Mele Ehmed Tûj Hêzevengî. Hevalên wî ne Mamoste Hemze Ehmed, Mamoste Brahîm Yûsif ser min û heta ser tiştên rûdanên ew ser sê bira şîna sê bira birayên hevalê me nî nemir Ferhad Çelebî. Yanî ev jiyanekî bi rastî jiyana miletekî û jiyana civakê xistibû serê xwe de û ragihandibû bi rengekî pexşane di hizra min de Mamoste Ebdulbaqî û ji hevalê xwe dibêjim kesê ku bînerên hêja rojên bên wê gelek xwendevan ser van gotinan rawistin ji layekî û ser ev ev beşên nivîsandina wî na çi di warê çîrokê de yanî heta di warê çîrokê de dema ku tu çîroke wî dixwazî payîzxêra ê hêsiran Tu dinêrî hin çîrokin hene gele biborîn folklorî ne lê bi rengekî heta min ji hevjîna xwe tiştin dixwendin yanî ji kena digo ev ev çawa wilo pesin dayê wek wek tewteweyî mesela ew ew xortê dilketî temenê xwe dê emirî 14 salî û çawa pêşenîka xwe û û pirça serê xwe û çawa porê xwe yanî bi vî rengî yanî ew bi rastî xeyalê wî gelekî berfireh bû. Hem ji layê hizrî de, hem ji layê çîrokî de, hem ji layê romanî de. Dirist e ku yek dema ser biaxive ne wek yekî bispor lê wê pîvanên din bi kar bînin. Yanî dema ku meselen Tava Mirinê, Sehabetul Mewt, ev roman e lê ev romana wî na ne wek romana Şingalname a Mamoste Brahîm Yûsif e. Li romana wî bi rengekî gengeşî, guftûgo, her yek bi rengekî diaxive ser pirsa kurdî, ser rewşa kurdî, ser jîngeha kurdî, ser tiştên ku hatine serê kurda ji hemî layan. Bi vî rengî ez di hizra min de rojên bên wê rojên Mihemed Seyîd Hisên bin. Gelekî spas mamoste bi rastî te pirsin me gelek pirsê min bala min hebûn te hemî xistin vê bersivê bes ez ê li te vegerim ez ê li te vegerim dîsa jî em li ser berhemê nemir Mihemed Seyîd Hisên rawestin. Ez ê berê xwe bidim Doktor Heval Doktor Heval îro ro wek em dizanin 21 meha didwa terxan bûye ji bo roja zimanê dayikê. û min li min li Google min wilo ser vê babetê hinkî min lê xebitî rojê rojên gelek netewa henin yê ziman roja zimanê erebî heye roja zimanê îngilîzî heye roja zimanê yê me kurda roja zimanê kurdî tune. Digel ku hinek xêrxwaza em karin bêjin çi nivîskar bûn çi sazî bûn 15 meha Gulanê terxan kirine bo roja zimanê kurdî ji ber wê rojê di sala 1032 de kovara Hewar ya Mîr Celal Bedirxan derket hejmara yekê jê derket wê kirin ji xwe re wek pîvan got bela ew roj bibe roja zimanê kurdî. Paşre yanî îro UNESCO gelek zimana nas dike. Zimanê kurdî nizanim heta çi dereceyê nas dike. Em karin rojekê navnetewî ji bo zimanê kurdî peyda bikin. Gelo çi pîvan henin ku em karibin vî zimanê xwe yê kurdî xwedî derkevin û em têxin nav refên zimanên cîhanê? Bawerim doktor destê wî li kamîra wî ket û pengizî. Baş e ez ê herim cem hevalê xwe heta ku vegere doktorê me yê hêja ez ê herim cem heval Brahîm Yûsif. Brahîm em ê dîsa vegerin ser nemir Mihemed Seyîd Hisên. Ez dizanim gelek têkiliyê te jî pêr hebûn û gelek axaftinê te û wî li ser gelek babeta bûn. Bi taybet ser edebiyatê kurdî, tore, ziman gelek cara jî te ji mir digot, wî ji mir digot, digot min ev mesele nîqaş kiriye, danûstandin kiriye bi kek Îbrahîm Yûsif re ser vê babetê. Çi bîranînên wilo balkêş li cem te manin dema ku tu pêr diaxivî, çi hişt, çi şûna xwe hiştî di dilê te de ku vî cem Mihemed Seyîd Hisên hebû li cem keskî dî ji nivîskara tu nebû? Kerem. Taban wek divê dîsa rehma Xwedê li mamoste Mihemedê Seyîd Hisên bê. Dostekî bi rastî hêja bû û wefadar bû wek min got. Têkiliyên wî bi me re bûn yanî berdewam kirin yanî heta nêzîkî dema ku koşa wî dawî. Mixabin wan rojê dawî nizanim çi bi me hat. Ez jî taban problemek me hebû bi korona re û problemên min bi nexweşiya dîsk re hebûn û zanin tu jî mamoste Ibrahîm sen. Mamoste Ibrahîm jî belkî helbet ew jî wan çend rojê dawî belkî jê xwe bû. Lê her sibe mamoste Ibrahîm ez çend hevalên me wî hebûn yanî ew ew mamoste Ibrahîm mesela ew ew nameyên êk ji me rê dikirin ewî name rê dikirin ji me re mamoste Mihemed piştî ku çû welat belkî kêm bûn bes qut nebûn telîfonê wî ji me hertim car carek mir axivî meselen got min ku ka bavê azad ê hevalê me li Swêd ka nexuyayê carek sibe zû ji min telefon xistibû ez xew debûm ez rabûm min rî got ji min lê xistî rabûm telefонî wî kir mamoste Mihemed bavê Reşîd xêr e got Ibrahîm mamoste bavê malîn eyn wilo vî vî dengî bavê malîn li me ve negerandiye ne ji aletî wî ditirsiya got ka çi bêr çê bûye rabû mamoste Ibrahîm yani wek wek li xwe li me dinerî wek birakî me yî mezin yani bi rastî ha ji me hebû têkiliyên me yî malbatî jî kevin wek bêjî Kalka jî bapîrên me jî hebûn demekê wek gundekî jî em giyanin hev û belkî zêdeyî wilo jî bin li gora ku wî digot berî ku ew ji wî gundî herin û dema dawî jî bi rastî yanî têkiliyên me hev re yanî mamoste Ibrahîm bêtir belkî kwîr kirin ew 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 yanî awakî Berdewam me hevdû dît yanî tê bîra min 12 adarê dê wexta ku ew teqîn çêbû piştî teqîn çêbû mamoste Ibrahîm û ew em bi hev re bûn. Roja di dua em bi hev re bûn. A sisiya em bi hev re bûn. Cem man yanî heta deng destê min ser dilê min bû wexta mamoste Ibrahîm ew çûn çûn malê xwe. Bi awakî bi dilşewatî 12 adarê dê mamoste Ibrahîm dixwest ana ew ji wilo belkî bînê bîra xwe bi awakî yanî wek misteşarkî kim karin bêjin ji merd kam çi bikin. Li wê mala me çi bikin û dihatin bi şekle wek wek awakî wek dewam me hevdûr dewam dikir me hevdûr kar dikir me hevdûr yani ev ser warê wek helwest ji rejîmê digo ew ewî bi kurdî nivîsan dît go mamoste Ibrahîm belkî gotara yekemîn ewî nivîsan wek nûçe ê yekemîn belkî cem me derdiketin yani xelk miletê me kurd kiş nûçe nûçe serhildanê derxistin lê bes karekî awakî çêbû cem te ew jî girtiya me dikir yani roj bi roj wexta got televîzyonên TV merd axivîn nerînên wî hebûn mamoste Ibrahîm re got avahan wala xwezî mero nebêjî ji ber got adin mero xwezî bêjî yani têkilî wî mer hebûn awakî adî belkî dilî wî hebû xweş dixwest yani Ibrahîm Mahmud bavê malîn jêr text wek bê berê jî kar kiribû nivîsandina diwarê zimanê Kurdî de ewî dixwest ku ez jî wî wî alî de yani alî zimanê Kurdî binivîsînim. Çi gotar nivîsandiye carna belkî min jê ev gotar xwezî tun nebî. Yani te nenivîsanda carna bi atîfa xwe yani tişta çû lê yani yekî hikmetek wî. Giran hebû, hikmetek wî tûj hebû, li dûr yanî mamoste yanî Mihemedê Seyid Hisên li dûr dirî tecrûba wî hebû yanî derbas bûbû demekê de partiya yekemîn endam bû wexta ku hatî damezrandin yanî belkî piştî wê bavê wî di wê felekê de bû piştî wê komünîsta Sûrî re demekê kar kiriye heta ku dev jê berdaye wek yekî serbixwe kar kiriye. Di tê bîra min wexta ku Hemed Bedirxan hat, hat cem hina ji malbata wî ew jî war bû di salê heştê û yani 85 şeş de bû, 84 de bû. Yani em bi hevdûr wek dê bi şev qedan yani têkiliyê me bi hevdûr hebûn bes di dema piştî 2000 de û nivîsandî wî hebûn. Destnivîsê wî hebûn carna tê biram cara yekemîn belkî piştî di hezara destnivîsê xwe pêş min kirin û lo wî digot evana wek bi erebî jê digot evana xewatirê min in. Lê derketina mamoste Brahîm mamoste Bavê Reşîd derketina wî wek ji nişkê derket di deh pazdeh salê de wî di 22 pirtûkê ê ê ê hêja got çap bikî. Dûr tiştek heye dixwazim belkî mamoste Brahîm îşaret kir li ser. Zimanê yani Muhammedê Seyid Husên ferhengek bû. Ferhengekî yani wê wê lêkolînên bên danîn go Musa Ibrahîm got ev dema bê dema wî ye. Wê lêkolînên bên danîn ser Muhammedê Seyid Husên û ferhenga wî an ferhenga Muhammedê Seyid Husên. Peyvin henên gotinin hin ez bêjim belkî cara yekemîn kar bûnin cem wî. Têkiliyên nav peyva de hin Têkilî çêbûnin da peyva de ew têkilîn Mihemedê Seyid Husên kesî belkî berî wî negotiye. Min jê re digot gelek car gotarên nivîsandin li kopî dikir û da me gem bixwînin an ser kompîterê yanî me dixwest me dixwend dema digot ka bixwînim digot Seyda Bavê Reşîd gelekî hişkê yanî carna xêzek sax bi dixwend belkî sê gotin jê yanî min nedîtibûn. Yani gotin min nedîtibûn ca ji mir şirove dikir. Tiştek cem wî hebû belkî yani ê ku profesyonel bin vê meseleyê dikaribin li ser bisekinin. Hezkirina wî ji gotinê ê bi kar nehatinin kirin û û ji toza wê dawdûşan di daweşan û wê ji nû vir bi kar tanî di hevokek nû de. Ev kar dikir ji ber wilo geleka dît go nivîsandina Bavê Reşîd nivîsandinek wilo wek divê giran e zehmet li ser wan. Mixabin Projên wî hebûn, belkî Mamoste Îbrahîm zanîbû wê tiştin din kar kirbana, xewna wî zêde bû lê dema dawî dinas kir, behsa koçkirina xwe dawî kir yanî. Wexta ku berê xwe da welat, ew xwe bi nav ji bo Diya Reşîd çû, ew a nexweş bû lê hêdî hêdî wek divê wek divê go vir koça min dawî wê li welat bê. Min got tê vegerê wilo go veger zehmet e. Min got na em ê hevdû bibînin. Lê berî go yani herê berê xwe bidê welat û vegerê welat yani hêvîk wî hebû ku dest yani nivîsandinên wî pirtûkên wî nû li ser kar bike. Pirtûka rehmetiyê Ferhadê Eçmo di demek kurd de ser kar kir û wek yani carna min gotiye hevalên me Ibrahîm Mehmûd mucîzake ew jî bi rastî yekî di şêst salî de piştî şêstî de giravê û va van destnivîsa binivîsîne û çap bike û awakê xurt bi rastî li cem me ew jî yek ji mucîzata bû mucîzatê ê ê ê ê nivîsandinê bû û hêviyê mirov çê dike û çiqasî ku temenê me dirêj bibe mirov karê binivîsîne û wek mirov lê Mihemedê Seyid Husên nerê wek mamostakî ê ê ê ku hêviya û tefaulê mirov ava. Belê Mamoste Ibrahîm ez ê pirsek biçûk heye. Yanî em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevana gelek cara me hizir dikir em xelatekê bidin hêja Muhammed Seîd Husên. Lê belê nirînên wî di vê meselê de hebûn. Tu karî bînî ziman? Ez bawer im gelek tir ji te re diaxivî. Belê, fermo. Planek bû bi rastî Mamoste Ibrahîm yanî xwediyê fikrê bû yanî ê min bi rastî min newêra bû ji ber ku min nas dikir ku Muhammed Seîd Husên dijî xelata bû. Berî ku em xelatê me çê bibin ez zanim bi dijî xelata bû. Dijî endamtiya yekîtiya bû yanî ê nivîskara bû. Dixwest yekî ser xwe bê xwe dît yanî wek Mamoste Ibrahîm zanî xwe dît wek yekî tu zanî têkilî me re û nivîsandina wî di pênûsa nû di awakî yanî berdewam me me erd kir ser ku em wek dê xelatkê bidênê. û xelatek wê hêja ba û karekî mezin jî mamoste Ibrahîm jî wek yani wek plana wê danî mixabin lêborîn xwest got ez naxwazim û eger piştî koçkirina min wexta wî piştî koçkirina min ger tiştîn çê bibin rastî wilo destê xwe min datanî ser dilê xwe tu carî kilo mero naxwazê yani mero hêvî nake bavê mero herê mero ne ne bala ne ket bala min yani Mihemedê Seyid Husên vê zûbûnê vê lezê ji nav koçkê û ji nav barkê wî negirt ew xelat Lê gava ku dîsa wek divê nerî fikra Mamoste Ibrahîm bû ku em ê jêr Mamoste Ibrahîm belkî wexta ku sernivîsê pênûsa nû bû di wê demê de belkî melefatê me ê pênûsê cara yekemîn wê çaxê belkî derketin got kamê melef kî ser wî çêkin û bi rastî ew melef çêbû û beşê herî mezin jî Mamoste Ibrahîm çi bi Kurdî belkî tu berpirsyarê wê taban û çê bi erebî jî mamoste Xurşîd me kar kir û bi alîkariya mamoste Ibrahîm me gelek gotar dan hebû bela bûn belkî mamoste Ibrahîm jî karibê ser wilo vê melefê û ser xelatê jî tiştin bîra wî bin bînê bîra min. Gelekî spas mamoste Ibrahîm Yusuf. Berê ez herim cem mêvanê xwe Doktor Heval ji ber pengizî bû cem me. Gelek heval hêja bi rastî tiştin komentarên gelek hêja nivîsînin. Doktor Mihemed Zêno silav û rêz bo wî, xwişka me Fatma Yusuf Mihemed. Ez ê bêm ser vê pirsa te Fatma piştre ji ber ew mamostayê nemir Mihemed Seyid Hisên projeyek wî di warê vê Korî zanyarî Kurd hebû yanî Mucema Luxewî Kurdî hebû û herdem jî ji mir digot yanî ez ê bêm û ez ê wê pirsê ji kek Ibrahîm Mehmûd bikim paşre. Silav û rêz bo Doktor Mehmûd Ebbas hemî kesên ku îro ro temaşe li me temaşe dikin û komentarê xwe dinivîsînin. Em ê komentarê we bir bi çav bisînin bes pirsê xwe xelas kim û me tiştek nemayê. Paşre em ê vegerin pirsê we. Doktor Heval wek min got yanî zimanê dayikê yê gelek netewan rojên wa henin û UNESCO yanî wek îtîrafekê bi wa kiriye bi va netewa her netewek zimanek wî heye rojek wê heye lê melê em Kurd wek min got berê ana me ji xwe re roja 15 meha Gulanê terxan kirî bo wek roja zimanê Kurdî ji ber di wê rojê de hejmara yekê ji hewarê kovara hewarê ya Mîr Celal Bedirxan belav bû sala 1932 an. Gelo çi pîvan henin ku em karibin zimanê Kurdî jî têxin UNESCO wek zimanekî fermî û em karibin rojekê di riya UNESCO de jêr terxan bikin wek roja zimanê Kurdî. Tu kar çi bêjî derbarî vê babetê? Fermo Doktorê Hêja. Tiştek çêbûye gelî camêran cem min. Belê, belê fermo, fermo doktor deng xwe bû belê me. Pirsa pirsa we yekemîn ya ku we kirî hêl bîra min e ez ê me dixwazim bersîva cenabê we bidim bi rastî. Eynî pirsê ye, eynî pirsê ye. Belê, belê ez ê Belê. Bi rastî bi rastî we anî ziman ku em dibêjin sala 1932 di hewarê de di wê rojê di roja ku ziman elfabeyê hatiye belavkirin ya bi Celadet Bedirxan û her wiha jî wekî roja zimanê Kurdî. Lê belê ez dixwazim rast e rojekê pîroz e, hewar tiştekê pîroz e, xebata Alfabeya Celadet Bedirxan pîroz e û fermî ye îro. Lê ez dixwazim bêjim ku ku bi rastî berî ku alfabeya latînî ya ku li Şamê di sala 1932 de hatiye belavkirin, berî wê xebatkarên din jî hene. Yanî kesekê din jî heye ew jî navê wî Îshaq Mergolof e. Berêz Îshaq Mergolof sala 1925 heta 1928 alfabeya Kurdî di li ser bingehên fîlolojîk yê ziman yanî ser bingehên zimannasî û rêziman û rêzimana Kurdî alfabeya Kurdî amade dike. Berêz Margolof Margolof dem dem 28 sala 1928 xilas dike alfabeyê we li ser bingehê zanistî weke min gotî çi. Pirtûk û çi çavkaniyên ser fonolojiyê, ser morfolojiyê, ser sintaksê yanî ser yanî em dixwaze ez dixwazim bêjim sentaks yanî wekî gotî peyvsaziye û gotinsaziye û fonolojiye dengsaziye û rê ziman e gramer çi çavkanî û çi pirtokên ku li ser zimanê kurdî wî wextî hatibûn nivîsandin, berêz Margolov hemû dane ser hevdu, bi awayekî rêk û pêk û akademîk, ew xwe jî fîloloj bû, wî bi xwe jî fîlolojiya zimanê rûsî xilas kiribû, ew bi xwe eslê xwe mirovekî aşûrî bû. Lê belê Margolov pêncsaliya xwe de yetîm dibe, dibe yetîm, diya wî wefat dike, bavê wî jî comerd bû, lê belê ji ber ku li dora wî hemû kurd bûn, diço zozana bi zarokên Kurdan re pênc saliya xwe de ruhiya wî û mejî û zimanê wî zikmakî dibe Kurdî. Nemaze jî heta dayikê wî ew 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 dayikên Kurda wî wextî jî wî himêz dikin weke kesek pênc salî yetîm vî awayî xwe xwe dibîne ew ruhiya Kurdî tê de kesayetiya wî de tê tê çandin. Margolov pênc sala yanî sala 1925 heta 29ê diçe diçe ku hikûmeta Rûsî wî rêdikê ji bo ku dersa dersê Rûsî bide bide xelkê Kurd bide zarokên Kurda li wê derê eşqa wî evîna wî her hişê wî ser zimanê Kurdî dimîne ser doza gelê Kurd û û zulm û çavsoriya ku li ser gelê Kurd heye û êrîşa dagîrkeran ku dixwazin zimanê Kurdî îmha bikin ew ji bîra wî naçe. Margolov bi dema zimanê Kurdî yanî alfabeyê çêdike, serkeftî jî çêdike, pênc pirtoka jî boy boy dersdanê ji bo fêrkirina zimanê Kurdî amade dike. Pirtoka wî ya yekemîn jî xo xo hînbûn jê re dibêjin. Berêz Margolov Margolov dema ku xilas dike cara yekemîn zimanê Kurdî alfabeya Kurdiya Latînî ku li ser astê dewleta Ermên Ermenistanê û Sovyetê tê qebûlkirin ew dide qebûlkirin dibe zimanekê fermî yanî dibe zimanê cîhanî cîhaniyê fermî eka yanî zimanê xwendinê û zimanê kar û karûbarên zanistî. Ber Margolov ne tenê elfabê datînê hemû gazetê Rûsya û Azerbaycan û Ermênya li ser dinivîsin wî wextî li ser li ser elfabeya wî û li ser zimanê Kurdî ku zimanê Kurdî bû fermî. Her wiha ne tenê ev jî medrese gundê vedike ew gundê ku tê de dersê Rûsî dide diguhere dersê Kurdî dide. Margolov ne tenê vedike xwendekarê wî wextî yanî ew pêşengê Kurda wekî wekî Casim Casimê Celîl wekî Gunco wekî wekî Heciyê Cindî û her wiha ev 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 pêşengê ku em ê niha kurtayiyê zê behsa wan bikim rola wan çi bû. Ji bo ku te dît ez dixwazim werim ser nuqtekî ku Margolov berêz Ishaq Margolov dema ku dema ku alfabeya xwe nas kir ne tenê ders dida da zarokê Kurda li wir. Her wiha jî xebat kir ku li li Ermenistanê li Azerbaycanê li hemû gundek ku Kurd tê de hene dibistan vekirin, dibistan ji bo zarokê piçûk yanî deha vedike. Ew bi xwe ne ev jî bi razî nabe pê gorî erşêfê cem me, gorî dokumentê cem me heyî yanî gorî erşêfa. Tu razî jî vê jî razî nabe bi wê feqîriya xwe yanî feqîr jî bû kesekê feqîr bû. Piştî dewamê çû wan gundê Kurdayê din kund ew ew Kurd dilgerm dikirin ji bo ku daxwaziyê li Sovyetê bikin, li Ermenistanê bikin, li Êrîvanê bikin ku dibistanê Kurdî vekin. Bi rastî jî ev xewna wî ço serî weke Gunco nama xwe de dinivîsê, Casimê Celîl û her wiha erşêfa wan ez behs dikim. Ez benî ew ro ew wext wextekê zêrîn bû bo zimanê Kurdî em karin bêjin û her wiha jî ji bê em bîr nekin berî wan jî bi Ebdurezaq Bedirxan em bîr nekin salê 1910 çawa gava ku gava tê ji zindanê derdikeve û sor sorgon dibe diçe Petersburgê wê dê Urbîlî dibîne û her wiha Mar Qurban profesorê hêja û gewre ku li wê de jî beşê Kurdî vedikin. Sala 1913 jî Bedirxan û Simko medresa Kurdî ya fermî yanî bi zimanê Kurdî ya fermî ne weke medresa sor tedî sofîgerî bû tenê olî bû ema ya fermî ser fîzîkê li ser li ser erdnîgariyê li ser jiyanê li ser tenduristiyê li ser ziman li ser dîrokê cara yekemîn li xwe vedikin. Bi li wê derê em karin bêjin ew destpêka zimanê Kurdî bû bi rastî ku ew jî di meha deha de vedibe Oktoberê de yanî eger neşaş min dîroka min ez tevlî hev nekim lê sala 1913 de dest pê dikin. Ew. Wî wextî dest pê kiriye we her wiha di orbê berêz Margulov sala 1925 dest pê kir 29 jî 25 xilas kir lê 29 jî daye qebûl kirin. Lê ji bilî wê jî heta sala 1933 gorî Erşêfê, gorî gorî kurê wî dibêje, gorî Casimê Celîl dibêje, gorî Gunco dibêje û her wiha dibêjin ku het şeşê heyva Êlûnê saet şeşê êvarî ev comerdê ha him ser zimanê kurdî û elfabeya wê li gorî fîlolojiya cîhanî û li gorî gorî dengsazî û rêzimana kurdî fîlolojiya kurdî yanî biborin zimannasiya giştî ew zimanê kurdî pêş ve dida û wefat dike û rêya taze jî ser dinivîsê di rûpela ez bin. Yanî ez dikarim bêjim berê piştî wê re bêguman piştî Margolof re berêz Bedirxan ewî ewî jî vêca elfabeya wî hinekî cuda hinek bêhtir bêhtir hemû dengê kurdî di xwe de hiltîne bo wê yekê jî cihê xwe girt Kurdistanê de lê gelek sedem hene çima ya Margolof bi deng neda çima kêm ser nivîstin çima ev comerdê hanê çima qasî dîroka me de cî negirtiye yanî bi rastî min xwest ez ez vê rojê hem Bedirxan jî û hem jî Nemir Bedirxan jî û hem jî Margolof jî bi rastî wan rihê wan bêjim rihê wan şad be wekî her wiha jî Mihemed Seyîd Husên jî ez dixwazim bêjim rehma Xweda lê be em ê wî ji bîr nekin bêguman wek we kerem kirî wê lêkolîn ser bêne nivîsandin ew yê nemirin. Gelekî spas Doktor Heval, bi rastî te gelek tiştên balkêş anîn ziman. Mesela Margirov. Gelek hene ez benî lê ez naxwazim kûr kim ji bo ku wextê we kine wextê me wekî gotî sînordar e. Bêguman em ê carekê dî em ê ser mesela ziman em ê te bikin mêvanê xwe em dixwazin ser va kesên nenas li cem me bikêmanî û ev pirsa te gelekî giring bûn û çima ev Margalov nehat ber bi çavkirin, nehat vekolîkirin, nehat naskirin nav xelkê Kurd, çima Mîr Celadet Bedirxan hat naskirin. Ez bawer im meselak belkî cografî be, ne zêdetir. Cografî û siyasî jî heye. Kar siyasî jî be. Zanê te behsa mala be Celîlê Celîl kir. Celîlê Celîl ez vê tiştekî bînim ziman ji bo hemî temaşevanên hêja zanibin kesê ku di warê zimanê Kurdî bibin pispor pêşerojê de. Îro ro Celîlê Celîl li welatê Nemsayê li bajarê Vienna ji dervî bajarê Vienna hinekî ye. Ez û mamoste Brahîm Yusuf em çûn serdana wî di sala 2018. Xaniyê wî sê qat e, hemî pirtûk in, yanî bi hezarê pirtûka hene ge ne bi milyona be, hemî di warê kurdolojiya de. Kesên ku pispor dibin di şagirtên di mesen zangoya Vienna dixwazin tiştekî ser kurda binivîsînin, ew jêderê yekem e. Wî eleqet girê dayî bi zangoya Nemsa, bi zangoyê Vienna, çi kesên ku di warê kurdaya kurdolojiya kar bike, kare wa pirtûkê li cem wî bi kar bîne û her qatek ji xaniyê wî maseyê û kursînin yanî ji bo şagirta û demekê baş ji war vediqetîne gelek alavin henin yê ku wa erşîfa zûtirîn weqt bi ser ve be yani tiştekî gelekî gelekî balkêş e ez hêvîdar im kesên ku Kurd li Ewropa jiyan dibin serdana wê pirtûkxaneya Celîlê Celîl bikin li Vienna wê tiştekî dîrokî bi dijiyana wan. Mamoste Ibrahîm Mehmûd ez ê werim cem te bes berî wê gelek insanên hêja bi rastî dîsa ji me re nivîsandine ez ê navê wan kî wilo bilez bixwînim ji binî Hisên Xelîl Mizgîn Hesko pirsek wê ji te re heye mamoste Ibrahîm paş re me pirsa wê bînin holê. Xwişka me Gulîstan Beşîr, İdrîs Omer, Salih Cengo, hemî taban dostên ezîzên, Mihemed Zêno, Fatma, Doktor Mehmûd Ebas, hemî hemî kesên ku li me temaşe dikin silav û rêz mamosta Doktor Abdulbaqî Kolo silav û rêz ji bo we henin û ji bo komentarê we em ê li komentarê we vegerin bes ez pirsê xwe pirsê min ev yê dawînin ji mêvanên me û paşa em ê li pirsê we bînin em ji we bipirsin. Mamoste Ibrahîm Mehmûd wek got xwişka Fatma got got çima korî zanyarê Kurd çê nabe dengê te qut kirî em na ez ê vekim. Belê dibê çima korî xalên Kurdî hene mamoste Abdulbaqî pêwîst girêdayînê gotin di xalên pêwîst hene ku bi navê bin. Girêdanê bi gotinên ê mamoste Brahîm Yûsif gelekî gel belgekirî ne û hêjayî ne bên gotin. Eger tu ruxsetê bidî. Bêguman tê bêguman tê yo abînî ziman bes berî wê ez dixwazim vê pirsa xwe bikim. Ji ber gelek cara nemir Mihemed Seyîd Hisên ji mir digot digo em çûn Herêma Kurdistana Başûr em û çend zanyarên Kurd ji Rojava û me dixwest gelek ji her çar perçeyên Kurdistanê em bigihên hev û em karibin zimanekî standard binivîsînin. Û got xwe gihandibûn gelek berpirsa jî û ev doz li wa kiribûn wek proje pêşkêş kiribûn ji bo Herêma Kurdistanê lê mixabin û heta gotibû yanî pereyê gelek ji war navên jî pege pera tirxan bikin an jî otêlekê kirê bikin van kesên pispor di warê ziman de wa bigîn hev û karibin vê projeyê bibin serî lê xuyayê li hev nehat an jî çê nebû ev mesele. Yanî ev mesele gelkî bala wî dikişand. Yanî wî xwe hesab dikir yek ji pisporê zimanê kurdî wego weka kerem kir te jî mamoste Brahîm Yûsif û ferhengek wî taybet hebû. Xwestka tu ser vê meselê jî heger hayê te ji vê meselê hebe tu ser vê jî biaxive û ser her du xalên mamoste Brahîm wekî din jî mesela ferhengî bi rastî yanî û mesela bikaranîna folklor yanî min hinek gotarê nemir Mihemed Seyîd Hisên xwendin gelkî folklor bi kar tîne heta folklor dike navnîşanê gelek gotarê wî navnîşanên wî folklorî ne gotinên folklorî ne. Belê fermo tu çi hema dibêjî derbarî vê meseleyê tu tu azad. Ew xalê ha bi kurtî zê bibêjim yek jê dibe hinek zanibin hinek nizanibin di pirtûka Nemir Payîzxêra Hêsiran di rûpelê 180 heta 184 agahî di vî navî hatiye di wê belê de li ser danûsendin ser rexneyê tiştên wisa wek dilmanîkê di navbera me çêbû. Gelek dizanin yek ji wa mamoste û hevalê me hêja Brahîm Yûsif vê meseleyê dizanin. Min got ez westiyam ez nima dikarim ez gelek wisa binivîsînim yanî ew ev mirovê han dixwest timî ez binivîsînim ji ber ku hêviya xwe di min didît û wek wek birakî mezin. Heta du sala, du sal, sê sala berdewam kir. Lê hayê me jev hebû. Lê dema teqîna şoreşa a Sûrî, Rodanê Sûrî, me gotarek belav kir ser malpera welatê me û pêwîst e em pêşeroja xwe binêrin. Em ê îro ne. Em tiştê berê em bihêlin pişt xwe. Ê yekemîn hema carekê min dî yekî derî xist, bê ev e nemir Bavê Reşîd derî xistî û derbas bûye. Bi rastî di çavê min gelekî gelekî mezin bû û ji wê rojê di hewilo ma. Yanî wek gotina erebî rubba dara nafîa bêtir em nêzîkî hev kirin, em bêtir tê gihan di gelek tiştan de. Ev yek. Ya din jî tiştê tu bêjin mamoste bi nav kir di serhildana Qamişlo de Mala Brahîm Yûsif ma Hifzul Leqeb Xurfet emeliyat bû. Di roja înê de em giyan gelek rêketina em ê çawa bikin. Lê beramberî mala Mamoste Brahîm, mala bavê Reşîd em timî li wir civiyan. Gelek tişt me plan danî em em ê çawa bikin. Lê roja ku em derketin 13 Adarê li cem mizgefta mizgefta Qasimo, bavê Reşîd mobayl pê re bû ya min tune bû. Tiştê hatibû nivîsandin wek şîara ser wa tabloya Min di cî de veguhest li Ewropa kî benda min bû ê belav dikir Mamoste Reşîd û em çûn heta ser goristana Qidûrberg û dema gule berdan û em hatin em derbas bûn xestên ê Qamiş û yek ji wan a a a Ferman me hinek Pakrewanê xwe re heştê birînê xwe bi vî rengî yanî bavê Reşîd Mihemed Seyîd Hisênê Nemir di wî temenê xwe de mirovekî çalak bû digeriya çi kesê ciwan didît wek xwe wî didît yanî xwe qut nekir ji vê meselê ev ye ya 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 din a ku ser pirsa zimanê standard mixabin mamoste Abdulbaqî ji 2013 em vêrê ne Ev çar sal wek planê me dayî dibe girîzik çêbûye, ez girîzik darayî çêbûye, tiştin wilo rengekî siyasî bê çi ye di herêmê giştî ne herêma Kurdistanê. Zimanê standard ku plana me sentera Bîşekçî a vekolînê mirovayetî ku. Her çarperçê Kurdistanê komîtin çêbibin li ser ziman her komîtek ji aliyekî çi zimanê meselen ê Zazakî, Badînî, Horamî, ê Rojava û Badînî hemû bêne nivîsandin û derbas bin ferhengekê bi rengekî akademî profesyonel lê ew negiya serî. Gelek astengî hene ew astengî mixabin ma ez bi nav bikim ez nav nekim mirovê rewşenbîr ez nabê li pêşiya mirovê siyasî mirovê siyasî jî karê wî heye mirovê partîzan jî karê wî heye lê mirovê rewşenbîr mixabin dengê timî bêdengê kêm e. Kêmtirên e dengê siyasî. Ma em em bende wê biryarê ne ku de dest pê bikin em ê cî dest pê bikin. Yanî çi divê ku zimanekî standart çêbibe. Te jî destpêkê di hinek binav kir meselen birayê me nî soran tişkî dibêjin, li vê rê tiştekî dibêjin, tu bi heç biçe bakur tiştekî dibêjin. Lê dema ev sînorê hatiyî danî sînor ne tenê dijmin daniyê. Carna mirov xwe wî sînorî datîne. Yanî carna darê bi vir ji bi vir e wek tê gotin. Dû dil xemîn fî wek tê gotin. Mixabin ev gundê wê biryarê ne ku milet bi xwe jî berê xwe di vê tiştî û milet tim vîn û şiyana wî na gelekî xurt e ji bo zimanekî û bigihîne hev. Yanî ev zimanê dolmend ku tu dikarî carna gelek wataya çend gotin hene her gotinekî bi rengkî yanî dengvedana gotinê, simbola gotinê, sîmya a gotinê bi rengekî tê naskirin. Ev mirovê han bi rastî yanî ew jî dikeve wî warî de Mihemed Seyîd Husên wek Govara Nûdem a Enstîtuya Kurdî derdixist, ferhenga Seydayê Tîrêj, ferhenga Cegerxwîn, beriya we ferhenga Ehmed Xanî a Cezîrî. Ez bi hêvî mirokê ji roja berî ku wext pêş de here, ferhenga Mihemed Seyîd Hisên ev ferhenga han wê zimanê Kurdî dolmend bike û berfireh bike, wê gelek ser rawistin wê tezeyê zangoyî yanî akademî wê ser binivîsin. Belê. Belê. Mamoste tiştek te bala min kişand yanî bêguman nemir Mihemed Seyîd Hisên gelek gotin bi kar tanîn, gelek gotin çê kirin û gelek gotin jî siwar kirin, li hev siwar kirin. Hin dibêjin gelek ji soranî jî hatiye peydakirin di nav berhemê wî de. Mesela yade, yade Kurdê me yê sora bi kar tîne, em em vê bîranîn. Yani wek nimûne, wek nimûne. Wek wek dijî te tiştekî balkêş got te got hemî gotinê wî ji xuristê ne. Bi rastî gelek gotinên destnedayî yê xav an jî yê xam yê ku me bi kar nanîn wî bi kar tanîn ji ber vî heyî belkî ji mer zehmet e ji ber di rojane de di jiyana me derbas nebûye yanî wir min çend gotin li vir nivîsandibûn şeveng yanî ti carî şeveng min nebihîstî di nav axaftinê me yê kurmancî yê kurdê rojava hemhengî yanî hemhengî nizanim vê dema dawî de ev ev mustelehê hat derket tu carî nav kurdê me yê rojava ev gotin bi kar netanî li bazî na na bigim ez mana wa zanim bes ji ber ana ana bi kar tê Tiştekî dirust e gotinê hinek bi rengî soranî di nav teksê peyde dibin. Belê. Belê. Îca min dixwest yanî bi ferhtir tu dîsa behsa berhemê wî bike min got inu mesela ferhenga wî yanî heger hat û me ferhengek wî çêkir ew gotinê ku tet'îm kirine ji zaravên dîtir yanî bi xwe bêguman wê xwendevanekî hêja bijî nemir Mihemed Seyîd Hisên ji ber yanî her yek ji me dema ku pirtûkekê dixwîne û gotinekê balkêş dibîne dixwaze wê gotinê bi kar bîne di edebiyatê xwe de. Yani wexta em ferhenga Mihemed Seyîd Husên çê bikin, wê ferhenga wî be an jî ferhengek Kurdî be. Wê helbet wê ew ferheng bi navê wî be, lê wê ferheng Kurdî be. Yani wek van nivîserê me ferheng danîn, yani wek vê weda û qewamîs, ew jî wê bi vî rengî wê bi rengî taybet taybet taybetmendiyek wî hebe. Taybetmendiya wî ew bi rengî taybet wê bête danîn. Lê wê ser çend asta ev ferheng bête bê nivîsandin. Astek ew gotinê wîna ku di ferhenga de me re dibîne, gotinên rojane hene me re dibihîze wê bêne naskirin. Gotinên de hene ew gotin di navbera gotinê rojane de û gotinên taybet. Ev gotinê taybet wek te fermo kir mamoste ê siriştî ne, ê ê ê gundî ne. Yanî pêwîst yek berê xwe bide va gunda û ne heyala gund jî. Mesen gundê Til Edî tê binere û navê navên giyan, cûreyên giyan. Belê belê. Mewala gelek tişt hene êş û azarî bi nav kirine ew nav ew navê han gine mirovên ku di wê herêmê de di wê herêmê de zehmet yek bizanibe. Yani delala sewtiye. Bêguman. Vê gotinê. Ya din asa sisiya ew gotinê li hev siwar kirine. Yani wek tet'îm. Di navbera gotinê wî xwe evê gostiriştê wergirtinê û gotinê rojane û ji kitêba derxistinê. Yani ser sê asta ev gotinê wîna ê Mihemed Seyid Hisên digihên hevdû û bên durêzkirin û wek wek tabloyekî ji we bête danîn û li gor babetên wan a. Her babetên tiştî ne hene. Yanî di helbestê wî de ku heta niha heft dîwan in lê ne heft dîwan tenê ne. Ku kitêbek bi navê çîrokê û gelek ew çîrok wek te kerem kir gelek çîrokên folklorî tê hene gotinên tê hene ku ne yek di di gunda de jiyaye û bi xelkê dayî sendî folklor ezber kiriye zehmet wateya wa gotina bizanibe. Di karê siyasî de heman karê siyasî jî gotinên hene, metelokin hene bi bikar anîne ew metelokê han jî gotinên di nav wa de bi sanayî nayê naskirin. Û tişkî din jî heye mamoste niha ev 20 pirtûkê wîna gelek carî ji min digot dema dawî gelek carî û mamoste Îbrahîm û cenabê we jî dizane diaxivî digot bavê ez çûme ez nema tişkî bîr tînim û digiriya bawer bik yanî ez jî pêr dihejiyam û difûriyam ez giyame payîza temenê xwe û tirsa min ez projeyê xwe negihîm serî çi proje ev pirtûkî êgo derketine gotinên zexel di nav de ya kêm ya zêde yanî ser esasê wek mamosta Reşîdê Meselê dizane ku li Amedê çap bûn rêceyekê bidin wî û bela bikin bi rengkî wilo rêkûpêktir yanî wek vê wek vê teswîb serrastkirin. Ji bilî serrastkirinê ji bilî va 20 kitêba gelek nivîsiyê wî hene çi helbest çi çîrok û heta ser asta romanî romanê de û gotarên wî gelek hebin di mala wî de ew dişîk li çîkê ez bê hema nêzîk reşpelek meselen ew destnivîs wê hebin ez bê wê nekemî deh pirtûka bin. Belê. Yani hinek wê kêm bin, hinek wê ne timam bin. Lê hemî jî wê têkem berhemê giştî yê Nemir Mihemed Seyîd Hisên. Belê mamosta xwişka me Fatma pirseke ji te dike dibe ez hêvîdar im ji mamostayê me yê hêja Îbrahîm Mehmûd berhemên Mihemed Seyîd Hisên diraj bike di menahicê talîmî de an jî di rêbazên xwendinê de li Kurdistana Başûr. Nizanim eger ew îmkanî cem te heye yan na. Ez pirsek dî heye ez ê berî got bi bersivê bide. Yani Nemir Seyid Hisên Mihemed Seyid Hisên di warê siyasetê de an nûçeya nûçeyan de an jî gotaran de gotarên siyasî nivîsand. Her wekî di folklor jî nivîsand û helbest jî nivîsandî û roman nivîsandiye. Tu wek mirovekî rewşenbîr û hizirvan Tu wî li ku de dibînî gelektir got Mihemed Seyid Hisên gerek li vir bisekiniyana di vî coreyê toreyê tenê binivîsandana wê baştir bana. Mihemed Seyid Hisên wek mirovekî kurdperwer, welatperwer û hestiyarê miletê xwe bû. Dema ku te wek min şopand û tê bibîna mesela çar belg hene yanî çar cizê ji 2014 ta 2017 ew ew çar pirtûkê han di warê siyasetê de hatin nivîsandin. Dema ku tu dixwînê, tu hizir dike ku ev mirovê han karê xwe tenê girêdayî bi nerînên siyasî, bûçûnê siyasî. Danûstendina siyasî û mirovê ê ê civatê bû û bi rastî asoya hizrê wîna asoyekî gelekî berfireh bû. Yanî rexnên wîna hebûn, ew rexne han gi civak li diba wê gelekî rêzgirtin ji war çêbaya û nedixwest ew ew gotarê han derkevin ji derve wek dibêjin hesab dikir wê dengvedana wêna gelekî balkêş baya wê ser êşandin jêr çêbaya. Lê dema ku yek vegere û pêşeroj wê ev nifşên gorabûyî wê wek kitêba bixwînin wê tiştna gelekî têxbeyde bikin. Lê ji layekî din dema ku ew kurteçîrokê wî na ê folklorî ew folklorê han ew bi xwe jî ku bi rengî din ava dikin ku wek xeyalê xwe bi xeyalê xwe me ava kir ew jî girêdayî bi rewşa me bi danûsendina me yanî dema ku meselen çîroka rovî û kêç Belê. Xwînê. Salixekî gelekî gelekî bi hûrbûnî kûrbûnî rahiştêyê. Dema ku li ser mesela şivan û spî ku çawa dinivîsîne. Yanî tiştên hene xeyalî gelekî berfireh bi rengekî ev mirovekî folklornas bû, di folklorê kurdî de gelekî şareza bû û ya din jî dişopand. Heta yek ji vê lazim bibêjim di Di kitêba xwe a serpêhatiyê min û Ferhadê Eşmo de di pel rûpelekî dibêje ser Seydayê Nemir Cegerxwîn, dibêje eger ne xwendevanê Cezîrî ba, ne xwendevanê Ehmedê Xanî baya, ne xwendevanê folklor ba û û metelokê ê kurdî baya û çi gotinê ku ji devkî derdiket ew Cegerxwînê ku hina ev nas dikir ne ew Cegerxwînê han bû. Ev gotina han ne ji ber xwe ve hatiye, ji ber ku bavê Reşîd ew Mihemed Seîd Sêm helbestê Cegerxwîn xwendine û jîningeriya wî xwendiye. Heta ew jîningeriya wî diyarî min kir ji ber ku tekane herî peyde nabe zû bi zû. Yanî tu çawa berê xwe dayê ji layekî helbesta wî di warê nûcenî de tê naskirin. Yanî ne ji derve, yanî heta adrêsê pirtûkê Pirtûkê wî, belê. Wanê wî na, yani dema ku mesela welat Helbesta min e. Behişta min e. Kurdistan helbesta min e. Yani şeva dirêj, halana Qamişlo, awazê evînê. Yani awazê evînê belkî adresekî wilo gelekî ne balkêş be. Lê dema ku tu rûpelê pirtûkayî divekê û tu dimerivê bi çi rengî daxilê hest û helwestê Bavê Reşîd tê difikir û ev bavê Reşîd ne kesî din. Vî rengî ew me ew şopandiye. Gelekî spas mamoste Brahîm Mehmûd. Em ê berê xwe bidin mamoste Brahîm Yûsif. Bêguman hîn bîranînên Nemir Mihemed Seyîd Husên cem te henin. Lê belê ez ê pirsekê wek rewş wek kesekî rewşenbîr ji te bikim bavê Eyhem. Yanî tu îro ro tu berhemên nifşên nû yê bi zimanê kurdî dinivîsînin, tu hemika dişopînin û hemî jî nêzîkî te nin, tu li wa dinere, tu çawa wa dinerxîne di wa edebiyatê nifşê nû û her wekî pirtûkên Nemir Mihemed Seyîd Hisên tu çawa dinerxîne wek edebiyatên kurdî guhdana wa bo zimanê kurdî gelo di asta xwe yî baş de nin an jî hîn ji war divên? Ji wê nifşê nû re got guh bidin zimanê xwe, guh bidin edebiyatê û toraya kurdî. Fermo. Gelek baş e bes dixwest wilo di yani di xal hebûn ser wa bisekiniya ma yek ji wan wê çirrojiya Mehemedê Seyîd Hesên em ê li vir li Êsnê mêl darxin xêr belkî tu jî te amade bê wê şerê gotibên ez nizan tît em ser axivîn çirrojiya wê mêl bir darxin inşallah ev yek A dua Mamoste Ibrahîm jî ez wî axivîn û dîsa wek dê fikre dîsa a wî û a me ye hev re û Reşîdî jî Reşîdê Mihemedê Seyîd Hisên e. Em ê wek melef fekî taban me bor jî daye wisa me gotiye wek wek melefekî ê Mihemedê Seyîd Hisên carek din jî çi pênûsa kurdî çi bi erebî û dibe ku em bikin wek pirtûk elektronî ez te mamoste Ebdibaqî jî em ser vê xalê axivîn berî wexta proja vê xelekê. Em ser Ev a din a ku ez dixwazim bêjim ji bo têkiliyên me û edebiyatê Kurdî dixwazim ser biaxivim berî ku ez derbas bim bersiva pirsa mamoste Ebdulbaqî û yani hezkirina min ji zimanê Kurdî re heye mixabin tev ku yani wek dibê berdewam nekir yani çûk bûm nûbihara zarokan ber hat gotin serdestê bavê min serdestê metkek min ca mamoste Hefîz Abdurrahman yani wê şexê me ezber kiribû yani nûbihara zarokan û heta zarok ma hebû wê şexê qîza birakî min me navê bavê min navê nûbihar lê kir hîn gotina yani nûbihar li cem me gelekî wilo di mekteba bavê min pirtûkxana wî gelek cî digirt yani yek û helbestê xanî û cizîrî û hin jî ê ceger xwîn ji bo ez wilo bêjim hin feqê teyran bavê min ez berkiribûm gelek yani wilo hezkirina helbesta kurdî şekil bi awakî wê tesewuf ê ê ê helbestvanên ereba jî yani ابن الفارض gelek bavê min hez wî dikir yani tesewufê gelek hez jê dikirî fewana hiştin wilo yani mêjiyê min dihat nişandin ji ber wilo ji ber wilo yani nivîsa kurdî gelekî hezkirê lê mixabin gelek sedem hebûn ku wilo me berê xwe da erebî û a erebî em heta îro jî em yani wek em berdewam lê tiştek heye mamoste Ebdulbaqî yani ew işaret kir gava ku mamoste Ebdulbaqî hazir bû mamoste Îbrahîm zanê Hemedê Sîdî Hisên hin ji wan yanî ji wan şevê me hazir wê hevdîtina sêşembê alqa mişto ku me çêkir 82 de û berdewam kir. Vê tenê sivik bû yanî carna her mehê carek bû carna her sê meha carek bû lê nav ma ye. Heta 2004 jî belkî berdewam kir lê ne wek wan 10 15 salê bêtir 10 12 salê yê pêşî bû. Nav ma heta 2004 teqrîben û dû re me dev jê qeriya. Di vê hevdîtinê de bi rastî wilo gelek yanî nifşên nivîskara me guh da wan. Em naxwazin yanî em zêdeyî wilo bêjin gelek nivîskar derbas bûn yê ku me guh da wan di hevdîtina sêşembê de. Hevdîtina sêşembê yanî ez karim wilo bi nav bikim nav pir in navê nivîskara. Di vir de dixwazim gotinek bêjim yani nivîskarek helbestvanek ereb heye ji Dêrikê bi nav û deng yani Jacqueline Selam. Carekê min jêr helbestek weşandiye di kovara Mewasim de ku hevpeyvîn pêrşê dibin helbestvanek ew dibê bûye cîhanî dibê wela filan yani navê me dibêje kartînên û alî min kirine û tenê helbestek wê belkî carekê me dest pê hin hebûn bi rastî jî li cem me li hevdîtinê me gelek guh da wan hin hin jî hevalê me nok mîna Tengezar dostê û hevaltiya me yanî berdewam Tengezar zê ana bêjim helbest nivîsan helbestê qafiye anî biraziya Hemedê Seyîd Hisên mamosta ke anha Zaro bû, di Îttîhad Şebab de bû. Biriya Selah birayê Tengezar ji mir dîwanek wî anî wilo destnivîsek. Min mulahezatê xwe ji Hemedê ji Tengezar re nivîsandin. Min got kek Tengezar yanî ev helbesta te yanî tu wek bê bi awakî teqlîdî dinivîsînî helbesta nûjen heye û me hevdû dît piştî wê me hevdû dît me hevdû nas kir. Dawiya salê heşteyên de bûn destpêka notî de ez karim bêjim û helbest wisa tê nivîsandin yanî helbesteke heta wek test tekstkê di di kilîta wî de a pêşî de not û dua a gog wî bi destê xwe bavê manî tê bir wî nemre kirin ya xwe kir çar ama kir pênc û çap kirin destê xwe birin Şamê. Di wir de jî ew helbest heye yani ew helbesta ez dibêjim kalemêrek hebû wilo gotiye wisa gotiye zimanê erebî bû hatibû nivîsandin yani me guh da van nivîskara teva ana Tengezar bi rastî navekî bejnek bilind e, di warê rexneyê de jî wilo çavê mirov da digirê mijêr xwendin gelek gotar, gelek lêkolîn û di warê helbestê jî bi rastî ji alî ziman de ew jî zimanekî wî gelek wek karim bêjim wek Hemedê Sîdî Hisên guh dide alî ziman. Yanî dûvre wek dibê piştî me, piştî têkiliyên me 80 û em dîtin Li Tebestiyê jî guhdanek çêbû Subhî Taan Rehmetî û Doktor Xalid wê şexê destpêka xwe de bû. Yanî van xor û Ezîz Tûma xortek ew jî dostê me bû. Yanî vana dû re proja xwe. berdewam kirin. Yani ev xortan yani ev yek ji wan wek nimûne me anî. Tê bîra min bavê Helebçe gotinek gelek got mêjiyê gelek hevala de ye. Ser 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 wê ser wê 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 dema han a got me guh da nivîsa. Ez ê vegerim wek divê pirsê bixwe. Bi rastî anha Nivîsa kurdî yanî edebiyatê kurdî di warê romanê de, di warê helbestê de, di warê çîrokê de heta di warê gotarê jî gelekî bi pêşketî ye. Lê wek têmînî wek mulaheza me yanî çi ye ku ev nivîsandin pirê wan yanî ew di rikin henin. Yek ji wan a Yek ji wan yanî turas yanî turasê Kurdî, folklorê Kurdî yanî yek ji wan jî nûjenî. Bêtir gelek pirê xortên me berê xwe danên helbesta nûjen û çîroka nûjen ew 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 dîroka kevin yanî me dixwest ew jî wek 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 muadelakê navbera wan heba. Lê yanî em bi rastî jî bêjin helbestek kurdî heye gelek pêş cara gelek xort henin ez berhevokê wan ê warê helbestê jî dixwînim yanî gavin pir zêde avêtinin sermana nav nabêjim mesela ê talî got xwend Ehmedê Kursî wana wek wek projeyek nav destê min de ez werdigirînim zimanê erebî ji kurdî helbestên wî û ê hinên din jî li ber min in bi rastî yani yani helbestek gelkî wek divê pêşketî ez çi dibêjim bo pirsa go girêdana wê Mihemedê Seyid Hisên û ferhenga wî û wê dibistana wan ez dixwazim vê gotinê ji bêjim kak Abdulbaqî xwezî go yani ana pirtûkên Mihemedê Seyid Hisên nav destê me tune nin. Yani ana Mihemedê Seyid Hisên pirtûkxana ava kirî. Ew pirtûkxana wî belkî hindî ji wan çapekê û di dua û siya hatin çapkirin li Amedê û wek mulahezakê jî dixwazim bêjim hinek şaşî hebû mamoste Ibrahîm got ez dîs bêjim gelek yani dixwest pirtûkê wî ji wan şaşiyê çapê xilas bin. Yani çapxaneyê gol li Amedê hinek şaşî xistibûnê dixwest gol ji wan xilas bî nizam mamoste Ibrahîm wî bêtir vazanibî. Fe ev Ne bes tenê Mihemedê Seyid Hisên û xwedî ferheng û xwedî dibistan û xwedî dikarîbû di salê 20 sala de ji çapkirinê ez navê ez navê ji xebatê xebata wî ziman û û çandê helbet berî wê dehê sala wê hebê bes van 10 15 salê talê dawî de 20 salê de dawî de berhemê wî berçav bûn û hatin xwendin û xel û navî bû naskirî name tev de ê ew yên wek wî Got gerek em li nivîsê wan ê pêşî jî vegerin, ez ana li Cegerxwîn jî vedigerim, el Tîrê jî vedigerim, el Seydayê Namî û Keleş û Palo û Hesarî yanî helbestvanê me û Bêbuhar li van helbestvana teva ez vedigerim û van helbestên nû jî dixwînim. Yanî dive ku em her du wek muadelat li cem me hebe em teva bixwînin. Ev mulaheza min li ser vî Bîne fîreyê nuh lê bi rastî di ev salê ku bên de wê romana kurdî wê wê cî bigirê di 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 pirtûkxana a cîhanî de wê helbestên kurdî çilo Şêrgo Bêkes karîbû li deriyê cîhanê xê bi helbestên xwe çilo Selîm Berekat karîbû li deriyê cîhanê xê jî tevlî ku Tabû wek vê sînor in pêşiya wî henin û lê karîbû bi zimanekî bilî zimanê xwe yî dayikî bi helbesta xwe bi nav û deng bikî wê helbestvanên me û nivîskarên me yî kurd wê karibin yanî helbestê xwe cî ji war bibînin. Gelekî spas mamoste Brahîm Yûsif. Pirsa me ya dawî wê ji Doktor Heval be, lê belî ez herim cem Doktor Heval silav û rêz ji bo kek Kawa hene. Kawa Xelîl layê nemir Mihemed Seyid Hisên e. Silavê ji wer teva çîne û spasiya we teva dike. Hevalên hêja yê ku di vê xelekê de beşdar bûnin. Em jî spasiya we dikin kek Kawa û sersaxiyê ji wer û malbata wer dixwazin û em hêvîdar in ku em wek hevalên dostên bavê we em karibin hinekî ji heqê wî û ji comerdiya wî lê vegerînin wek wefedariyê. Baş e doktorê hêja, doktor Heval pirsa min î dawî ji te ye. Tu doktorekî zangoyê yê û gelek şagirtê te nameyên xwe yê macister û doktora dinivîsînin di warê tore û zimanê kurdî de. Gelo van şagirta çendî zêdebûnek dane ziman? û dani toreya kurdî. Dema ku ew name tê ber destê te tiştekî nû te dipelîne di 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 vê berhemên ku tên pêşkêşkirin ji te re. Kerem bik. Bawerim dengê dektor me me girtibû deqakê bes. Me Belê. Tamam. Belê pirs pirseke gelekî girîng e bi rastî. Bi rastî xwendekarên ku yanî yê ku doktora em ê bêjin kirin kesên gelekî naskirî ne yek ji wan mamosta Malmîsanêce ku ew kesayetîke gelekî naskirî ye. Belê bi rastî xebateke gelek hêja di navbera zimanê kurdî kirmanckî û kurmancî de çêkir û berêz berêz hemû tîyoriyên ku yên kesên îdia dikin ku zimanê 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 zazakî zimanekê serbixwe ye yanî ne beşekê ne ne devokek ê biwere ne zaravayekê kurdî ye Berêz bi vê lîkolîna xwe yan ya doktorayê baştirîn xebat jî berêz Malmîsanê ji xebateke berz rîsaleke yan jî nameke gelek berz jî bi rastî amadeyî amadeyî lijna lijna akademîk ya zanistî kir û kitabxana zimannasiya kurdî jî kir nemaze ya beraweriyê و ev xebata ev xebata îro jî bûye bingehek ji bo ji bo beraweriya zimanê zimannasiya kurdî û her wiha jî bûye heta bingeha ku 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 kurd kurdên kirmanckî zaza û kurdê kurmanc yanî dizanin wê soran dizanin ku her sê her sê zarava hemû kurd in her kurdî ne Bandora vî vî rewşenbîrê gewre Doktor Malmîsanavêc Malmîsanêc jî gelekî Malmîsanêc gelekî jî mezin e li ser gelê Kurd çi kurmanc çi kirmanc. Yanî bi vê xebata xwe û hem jî bi vê bi vê xebata xwe ya berz îro em karin bêjin bi seda heger ne bi hezara ketine bin wê bandorê bandor ser wan çêkir bi rastî. Ew yek ji wan e. Yê din jî bi rastî geleka nivîst li ser li ser folklora kurdî. Meselen mamoste Doktor Ramazan Pertev ku li Parîsê li gundê li zanîngeha Riwanê li li Ferensa li wê derê li zanîngehê ev şeş sal e xebatê di mijarê kurdzaniyê de dike û bi nava Ferensiya de di nava zanîngehê de cî girtiye ku xizmetê gelekî mezin îro ji bo zimanê kurdî bo ji bo zimannasiya kurdî dike evena mînakî ez tînim bêguman yê masterê vêca bi dehana bi rastî tenê ez karim weke du nimûna bidim ku bi rastî bandora wan ke yanî xizkarê wan ke ne tenê kete wekî berhemeke akademîk nû pêşkêş kirin lê belê kete di xizmeta perwerda zimanê kurdî û pêşxistin û yekkirina zimanê kurdî û pêşxistina zimanê kurdî nemaze di mijara wek Malmîsanê zimana di mijara di mijara zaravayan de weke kurdî kirmanckî kurmancî zazakî kurmancî û her wiha vî awayî ez karim bije nimûneke ez bêjim mamoste ji ber wextê me sînordar e ez naxwazim dirêj bikim ser gelek gelekî spas ser va zanyariya doktor hêja doktor heval sê deqê me mane gelê camêra di bi du saetê me di vê programê ez ê her hevalekî mêvanekî ezîz derfeta deqekê bidê me ku helwesta xwe derbarî zimanê kurdî û nemir Mihemed Seyîd Hisên bîne ziman. Eger çend deqên me jî an xuleyên me bi ser ket wê hevalê me Ebdulxan Tîldar yê got kontrolê dê wê me tehmûl bike. Baş e ez ê berê xwe bidim mamosteyê hêja Brahîm Mehmûd ku ew helwesta xwe bîne ziman di gotina dawî de. Fermok mamoste. Spas, spas. Bi rastî bê ziman nabe yanî. Bê ziman ne wêje çêdibe, ne axaftin çêdibe, ne pênasîn çêdibe. Lê wek ew mirovekî ez di hizra min de Sokrat gotî ez ne dijî cemawer im ser baweriya wî bi xwedan. Ez ser hizra cemawer li ser xwedan. Ana ضد فكرة الجمهور عن الآلهة. Yani ez ev ziman zimanekî pêwîst e. Lê ev ziman çawa bi kar tê û kî bi kar tîne? Çi nahê kî nahêlî ku ev ziman hemû beşên xwe bigihên hevdû? Yanî rast e wek hevalkarên me ê. hevbeşî kirin, çi zazakî, çi kurmancî, çi soranî, hemê cureyên zimanê kurdî ne bi xwe. Lê çi nahêle ku bigihên hevdû. Yanî dema ku ez vê tiştî dibêjim Îsmaîl Bîşek jî tê bîra min ku min neh pirtûkê wî na di rêka zimanê kurdî de, elfêbeya latînî wergerand erebî, kitêb wî na ser tirk dewla wel kurd ser ziman diaxive. Çawa ev ziman zimanê kurdî pêş nakeve? Çima serkirdeyên kurdan nagihên hevdû? Berpirsiyariya we a dîrokî heye û a sincî a exlaqî heye ku vana bigihên hevdû. Beriya tiştek te got vêna ez ê bibêjim ser mesela eger me bişê mesela karibe wek bibê bişê yanî karibe mesela berhemên ê nemir Mihemed Seîd Husên derbasî zankoyê bikin. Belê. Gelekî dirêj jê re dibê. Ber ê gonha hatin naskirin Hesenê Metî Metê tezeyên masterê ser çêkirine Selîm Berekat vî rengî hinek ê Mihemed Ozon lê Cegerxwîn ew jî tezeyên ê zankoyî wek bê etarî camiî ye lê Mihemed Seîd Husên bawer im heta tu navekî wisa derbas kî zankoyê berê her tiştî pêwîst e rêkê jêr veke xwendevanê wî çêbibin. Semînar ser çêbibin. Ser çêbibin. Konferans ser çêbibin heta wî nas bikin û pişûn de wê tiştekî din kar bê. Û ez spasiya we dikim carekê din. Gelekî spas mamostayê hêja Birayîm Mehmûd got îro bû mêvanê Peyv TV û mêvanê min. Em ê derfetê bidin mamoste Birahîm Yûsif ka ew jî gotina wî ya dawî çi dibêje derbarî ziman û derbarî gelek caran mafê Kek Ebdal dixwin ez gelek spasiya wî dikim got du saetî wî jî me re ê eger em çar bin anha di vê xelekê de wê pêncayê bi rastî bes lê pişt perdê spasiya wî em gelkî dikin her go xelekek ez beşdar dibim ez bêm wela mafê vî dostî xwarin yek a ji bo zimanê kurdî wilo xaleke ez xwarim ser bisekinim gelek cara em dibêjin hin ji me dibêjin zimanê kurdî yani em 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 wexta ku em tiştî din ber rûyê xwe yani em wek dibê yani imkanatê me ziman qelsin yani bi rastî bero karê zimanê xwe yani imkanatê xwe fire bikî tê bîra ez ber radyokê bûm salên hefteyî de Niza kijan ra wendîkar re bû ez bêjim hevpeyvînek hebû bi Bilind Heyderî kirin ew gotinê wilo serê min meya yani tê bîra min wê şexê digot çi go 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 çima tu zimanê xwe kurd tu kurd tu zimanê xwe kurdî nanivîsînî go go imkanatê me yani qudratê me ji zimanê min î kurdî bilindir ê me wilo nabêjin em bêjin qudratê me yani ziman yani herî mezin bes em nikarin yani xwe bigihînin wa imkanatê eger eger êgo bi zimanê erebî diaxivin êgo bi farisî diaxivin û heta tirkî jî dem van not salê dawî dibe kaç çend salê dawî di piştî Atatürk êgo pê diaxivin wek dibê zankoyê wan çêbûn senter û navendên zimanên kurdî çêbûn koreyên zimana zanistî çêbûn pê zimanê xwe bikar anî ême li cem tişkî wisa tune ye karê nivîskara karê dengbêja karê miletê me kalemêrên me yani rastî yani zimanek ev zimanê hana ha nifşê ê salê şêst hefteyê de û heşteyê de taybet xortin hebûn yani ziman dan hev ême jî bi rastî ême mekarî bû Yani wek ana ez zarokê xwe berê wan bidim zimanê Kurdî, hevalên xwe destê xwe bidim berê wan bidim zimanê Kurdî. Tê bîra min carekê Rustem Hemza hat cem mal di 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 tekst anîbûn cemê yek bi zimanê Erebî yek ê Kurdî mirî wî Kurdî xweş e min jê re got ez şîret gel te dikim tu berê xwe bidê zimanê Kurdî ne got Erebiyayê Erebiyayê gelek bilind bû û bi rastî jî wilo got wî jî got wela got na te cî girt cem min. Ez xwazim bi rastî jî ev nifşê me dû nû yanî ême çû belkî em ez xwe efû dikim belkî efû nabê ji gelkî berê xwe bidin zimanê xwe Kurdî. Ji bo Mihemedê Seyid Husên ez xwazim gotinek dawî bêjim dîsa ew dûrî şewqê çû dûrî roniyê çû dûrî şewqê çû bawerî wî bi pêşerojê hebû. Ez bêjim ana wî risalak wek bê wî nama gotarek peyamek yani dayê ser milê me divê em. Kêrî wî bên em û malbata wî alîkar bin bi hevdû re, em û dostî wî, em û hevalên wî yanî kî her yek ji alî xwe dikaribê wê gotara wî bigihînê cemawerê wî ê ku hê negihê wan. Sed rehme lê bê û wek dibê roja ziman û taybet zimanê me kurdî jî cî wî di vê rojê de heye. Ez li miletê me û cîhanê tevî pîroz dikim. Gelekî spas baveyê hem Birayim Yusuf. Berê goz derfetê bidim Doktor Heval gelek insanê hêja bi rastî ji me nivîsandi lê cihê mixabiniyê bû dema me kurt nema taybet hevalê hêja Îsa Brahîm gelek tiştin balkêş nivîsandin wek em wek rewşenbîr em çawa karibin xwedî derkevin heta li tevgera xwe ya siyasî jî. Yani wî behsa nixbe nixbê dikir yani ew kesên hilbijartî û rewşenbîr çawa karibin rola xwe gelektir ji mesela edeb û toreyê û ziman bixebitin. Gelekî spas keke Îsa Brahîm û hemî xwişka Sara Elî û hemî hemî Necah Hovik Kurdistan Post Doktora Şahnaz Yusuf silav û rêz bo we teva em gelekî spasiya we dikin. Em ê gotina dawî bidin Doktor Heval Mîro. Doktor ka tu çi dibêje? Belê, ez vê rojê roja ziman li gelê Kurd û li hemû gelên cîhanê pîroz dikim. Bi taybet li gelê Kurd jî pîroz dikim û bengewaziya min ew e ku gelê me li zimanê xwe xwedî derkevin û heta ji wan were li hundirê welat nemaze ev ê ji derve li Ewropa heta ji wan bê bihê zimanê Kurdî wan bi zimanê fêrî zimanê Kurdî bikin û dilgerm bikin bila zimanê xwe ji bîr nekin. Çimku ziman bi rastî nasname û hebûna wî miletî ye. Hewqasî girîng e û û spasiya bi rastî Peyv TV dikim û hemû xebatkarê li pey perdê berî hemû tiştî berêz tildarî dikim û xêrhatina her sê mêvanê we yên her du mêvanê we yê berêz mamosteyê me yê berêz Seydayê me Brahîm Yusuf, mamosteyê naskirî mamoste Mehmûd Yusuf û her wiha spasiya cenabê we jî taybet dikim mamoste mamoste bavê mamoste Huseynî bavê Manî Manî Bavê Manî ez spasiya we jî taybet dikim bi rastî ya we jî mêvana we ez gelek keyfxweş bûm û vê rojê dîsa careke din li we hemû we jî pîroz dikim. Gelekî spas Doktor Heval. Em jî gelekî kêfxweş bûn bi hebûna te û hebûna mamostayê hêja Îbrahîm Mehmûd û Îbrahîm Yûsif. Û ya herî xweştir jî ku ev babetin mezin ji rewşenbîran ku îşev bi me re bûn di va du saet û heft deqa me şopandin û komentarên gelkî hêja nivîsandin. Spasiya we teva dikim. Bi navê xwe Ebdulbaqî Huseynî û bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Rojava ez spasiya we dikim û spasiyek taybet ji bo kek Ebdilxan Tildarî bo em ji wî re nekin ew ê got pişt perdeyê kontrolê de ku ev azarî îşev bi mer kişand. Hêvîdar im ku xelek bi dilê we be heta xelekin dî bimîn di xweşiyê de û şev baş. Zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî ew taca me ye, şîrîn û xweş e ber dilê me ye, nava dewran û ji esl û fesla em ê tim hebin hebûna me ye, nava dewran û ji esl û fesla em ê tim hebin hebûna me ye. Zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî ew rewşa me ye, zimanê Kurdî hebûna me ye, em ê tim hebin heta heye.